Yarê çima dil kiriye behra xema Çima yarê çima dil kiriye behra xema Carek nadim sozê her tim dibêjim hema Carek nadim sozê her tim dibêjim hema. Dînim gava tu dûrî nîvê emrê min borî Dînim gava tu dûrî nîvê emrê min borî Dimrim ji te re nexema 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 Çima yarê çima Dil kiriye behra xema Çima yarê çima Dil kiriye behra xema Carek nadim sozê her tim dibêjim hema Carek nadim sozê her tim dibêjim hema. Werdem biçin germavê navçî me nav bertavê Werdem biçin germavê navçî me nav bertavê Zûwa li benda te ma ji zûwa li benda te ma Zûwa li benda te ma ji zûwa li benda te ma Çima yarê çima dil kiriye behra xema Çima yarê çima dil kiriye behra xema Carek nadim sozê her tim dibêjim hema Carek nadim sozê her tim dibêjim hema. Ma gelo ewîn wiha hemû êş û belaya Ma gelo ewîn wiha hemû êş û belaya Tu hêz di min da nema Tu hez di min da nema Tu hêz di min da nema Tu hêz di min da nema Çima yarê çima dil kiriye behra xema Çima yarê çima dil kiriye behra xema Carek nadim sozê her tim dibêjim hema Carek nadim sozê her tim dibêjim hema. Ev hinek kes dibêjin çima yar bav jî bi sala gotin çima em dibin siya dayika demanê. Bi vê pirsê bi vê sualê bi salan gotin ya we heqê me xwar her tim fedakariya qenciya dayika dibêjin çima hûn bava ji bîr dikin. Hûn ê bêjin êra cananê te dest pê kir dest pê nekir çima te got bav. Ha îro roja bava de. Em roja hemû bavan pîroz dikin ku bi coş bi awayekî wisa li tevahiya dinyayê tê pîrozkirin wek hefteya sêyem a hezîranê de meha hezîranê de ji ber vê yekê me got em qedrê bavan bigirin û bi vî awayî dest pê bikin bînêr temaşevan û mêzekarên me yên gewher xas û qelender canik û hurmet tabî em pêşî rojeka bi xêr jî ji bo we hemûyan dixwazin bi xisûsî ji bo bavan îro dixwazin. Em ê bi gelemperî li ser wan biaxivin, li ser fedakariya wan jî biaxivin. Tabî hem di nav malê de him her awayî de çawa me diparêzin wek leheng û qehremanên ewil in ji bo zarokan, ji bo gedeyan, ji bo em bêjin heyata me, jiyana me de tevkariya wan a pîroz çi ye? Em ê behsa vê yekê bikin. Bi wê pirsê derketin gotin çima, çima? Yanî qedrê me jî bigirin. Ji sala 1972 yan û vir ve wisa bawekî fermî, resmî Êdî em qedrê wan jî wisa digirin. Baş e li vê derê bavekî hêja jî heye, heman demê de wek şêwirmendê psîkolojîk e, bi wawekî berfireh vê mijarê wê binirxîne. Abdurahman ye li vê derê ye. Bi xêr hatiye, ser çawa re hatiye. Ser dil te be, Xwedê ji te razî be. Ser xêrê be. Roja te pîroz be. Spas dikim. A min jî, a bavê min jî, a bava gişa jî pîroz dikin. Îro rokê xweş e, îro roja bava ye. Ne di bin siya dayika de bûn. Roja wan di bin siya dayika de dima. Roja wan neda pîrozkirin. Pir vê paşê hat welatê me. Ne wisa? Sî siya bava ye. Ha. Dar a mezin bav in. Û bav li ser malbatê ye. Wê siyê li ser dayika ye jî, li ser zaroka ye jî, têr û dora wî ye jî. Her daîm siya en qalind, siya en mezin a bava bû. Bi wê giftê îro roja bava gişa pîroz dikin. Divê bav çem e, biçike jiyan diqede. Bav pişt e, kirike rast be. Bav çiya ye, ez pala xwe didimê. Bav Nabe, bê bav nabe. Va, ew çiya her tim bira em pala xwe bidinê ne wisa çiqa xweş te îfade kir mamoste ew xwe ew bavê ya tam tabî xweştir kir. Rast e. Vêka ji xwe babûn jî ev nîne. Çima me got te got ew sî ye dibêje bira siyan bigihîje wan hem gedê min hem dayikê hem malê tevahî kulfetê lê belê pir behsa min nekin jî dibe her tim pişt bûn. Ew jî ji vê yekê pir wisa ne wisa yani roleka wan wisa heye her tim wisa xwe nadim pêşî. Canan ji wadekê jiyan çêbiye ji wê rojê de ê xwanî dayik in. Dayik ji ber ku ji bedena xwe zarok çêdike heta her du salê pêşê hewceyeke zarok bi dê re be. Ji dê nayê qetandin. Lê bi bav re girêdan tune ye. Bav li derve ye, dê li hundir e. Çiqa meriv bêje bav li pêş e jî her du salê pêşê dê dê hî li pêş e. Zarok bi mijandinê, bi nehertinê ji bo ke li jiyanê bimîne jê re dê şert e. Wadek dê tune be Zarok li jiyanê jî zor dimîne, zehmet e. Ay bav nexwanê ye. Rast e. Aha ji ber wê yekê me got wek di bin siyê de mane lê be Sûsî te got ew bi xwe ji xwe siye. Em ê behsa vê yekê bikin. Di nav hundir de rolên wan çawa ye, çawa te got heta du salan yanî demekî diguhere. Bavekî profesyonel tê ji me re behs bikin. Em ê behs bikin tabî dayik vêga dayik tu vê yekê çawa mêze dikî Pervîn vê derê ye ew ne bav e lê kur e. Wek evlad e Îrfan Yilmaz li vê derê ye, ew jî wek cara ewil bi me re ye, dawiya hefteyê dem bêjin wek muzîkjen e, bi xêr hatiye, ew jî ser çava re hatiye. Pervîn, me got ya tu wek dayik her tim car bi caran min te tevlî sohbetê dikir ya. Me me got yanî em bava her tim ji bîr dikin ne wisa em teedî wisa neheqiyê li wan dikin weka ku wisa xweş çêbûne wisa bawekî îca me pîroz bikin îro berfireh. Ez jî dixwazim pîroz bikim. Rojên bavên bi qîmet. Giştî pîroz dikim û ew kesê ku wekî bav xwedî derdikeve zaroka xwe perwerde dike ew dayikan jî ew roja pîroz dikim. Rast e. Yanî bavên te got wek tabî kî her kes mesela ne dê ye ne bav e jî. Ê ku tabî kî heq dikin em behsa vê yekê dikin lê belê pirî caran bav tiştekî ji neke tê em dibêjin şika devgirê qeveno zêveke şika wele ji vê derê tirsim tariyê tihere wele vî ajalê jê tirsim şika min biparêze nesa her demî de her wextî de derdikevin pêşiya me yani ê ku pir fedakariyê nekiribin jî parastin zêdetir bi vî re têkildar e te goya çiya çiya çi ye wek dewasa ye qirase ye Newsa berz û bala ye, çi îfade dike? Wek wê hêz û quwetê, wê parastinê îfade dike. Ji ber vê yekê her carî wisa di zemanê de, di dem û dewran çixas ku ve qulbe jî em dibînin quncikên jiyanê de parastina wan em dibînin. De baş e. Wek bav me got te li ba me ye, tu bavê çend zaroka bûy mamoste? Du zaroka me. Du zaroka wê xwe di wan bistirîne. Yek keçik yek kurik di hebene. Baş e bise yek keçike yek kurike. Ti firq û meylê dixî nava we. Nakeve nava wan. Wa keçika nizam bav têkiliya bav û keçan ji ev jî mijareka me serenaveka me nekaye di vê mijarê de di vê meseleyê de. Çika ew ê behs bikin. Tê tiştekî gotina ser vê te got keçekî û kurekî. Keçik û kurik te got ji bo belkî bava firq têkeve nava wan di navbera zaroka de firq Çênabe ji aliyê zaroka de wadê tu li dê û bav dinêrî carna firq dikevê. Hinek em bêjin mesela vî 30-40 salê kildavî ma hinkî femînîzm jî bi pêş de wadêka hate bav ji terefî. Zaroka de hinkî bêtir dikeve dawî ji terefê zaroka de. Lê ji jorê de wadek meriv dinêre bi çavê bav li zaroka dinêre ti firqa wan tune ye. Firqa wan çawa çêdibe? Çawa? Serê kîjanê têkeve belayê. Nenûka kîjanê biêşe ew der tê pêş. Yanî yosa em bêjin yek keç e, yek kur e, yek mezin e, yek biçûk e di wê de di wê firqê çênabe pir cara. Lê carna hinek tiştê trawmatîk çêdibin, hinek tiştê di jiyanê de nel rê çêdibin. Wan cara de miheqeq diheb mirov in yanî ew bav be jî, dê be jî, zarok be jî, keçik be jî firq nake. Wadekê di hundirê jiyanê de roj bi roj tişt werin serê wan û ki tiştekê têklatiya wan de ke rastî wan derê wê hîsê bi wan re çêbike wele ji me hes nake ya jî ji wî hes dike ew yan normal e lê tişkî were bi rastî çênabe yanî firq hîç nakeve navbera wan. Bera. Dilekî rehet got. Ha mamoste ez qanî bûm îkna bûm. Çimkî ez mala mêze dikim yanî pir zêdetir wisa bala wan meyla wan a bava ser keçayê. Yanî te gotiye belkî ji ber vê yekê ye zêdetir kî îhtiyac pêdiviya ya parastinê hebe ber bi wê derê ve diçe. Çimkî zêdetir wisa hem zarşêrîn in zarokê keçik hem jî wisa ji ber ku zêdetir weka ku divê meriv hewce ye li wan miqate be. Canan Freud pir xweş qala wî tiştî dike. Di heta sê sala cinsiyeta xwe fehm dikin zarok. Kurik ji bo weka zilama mezin bibe, keçik jî ji bo weka pîreka mezin bibe li modelê xwe dinêre. Model di hundirê malê de kî ne? Ji keçikê re dê ye, ji kurik re jî bav e. Lê di wê dira de wadek tê sêya wedîs pûst û elektra xermaşasî jê re dibêjin. Kurik dehî bêtir xwe nêzî diya xwe didin, keçik jî dehî bêtir xwe nêzî bavê xwe didin. Û dixwazin wek avê wan bi xwe re heval bigirin. Di wê de tabi hinekê însan wê de xelat fehm dike. Eceba dibêje keçik aşiqê bavê xwe ye, kurik jî aşiqê diya xwe ye, ne tiştekê were ye. Wadek rola xwe digirin, dixwazin ki li ser wan staja wê bikin em warê bêjin yanî pêşî wê diceribînin hela wê ez çiqasî karim bikim. Îja di Ji ber vê yek ez gotina te bi şekir dibirim. Mamoste ji ber vê yekê ji mesela dibêjin ya işte prensesa ewil a bavan işte keça wan e. Ew wisa dihesibîne. Tabii ji bo vê yekê divê bav key be, kral be. Nesa baş be, jêhatî be yanî çawa bêjim fedakar be, însankî qenc be, sebiyê xwe baş lê miqate be, pêşê ew be kral ku paşê ew be prenses. Ew ew jî meselekî neka ye. Ji wê derê belkî tê. Yanî wisa pêşî dihesibînin. Yanî mesela wê têkiliya nêzik û wekî din tu divêjî bira xelet nê fehm kirin. Bi tenê bi wî awayî mesela dinêrin. Xeberdana te tişkî pir girîng derkete. Te gote kî gavka din hunermend xişka me jî gote ku ê bi qîmet. Te jî got gerekî ew qral be, ji xwe qral e. Wadê ku nû çêdibin zarok, bav qral in. Yanî zarok hêna kî ne nikarin hela ev ya qral kî rast e, qral kî bi qîmet e ya jî bêqîmet e, çiqar rast dimeşe wê nabîne û ne di wê kapasîteyê de jî ke wê fehm bike. Ji her ji her zarok re ji xwe bav qral e. Badek nû çêdibe. Bavî xewta wî digire her tiştê, bavî wî kare bi her kesî, bavî wî zane her tiştê. Di wê demê de bav were tê dîtin. Ji bo wî awî ew ya ji xwe qral e. Vê dawiyê ke em bêjin fehm bike û binêre ke bavî wî ne ê bi qîmet e, heqê wan nade, li ser wan nasekine, li wan xwedî dernaye, wê çaxê îcarê wê ê ewka ke danê, wê hêza ke danê wî îcar jê dikişînin. Ya ê wadê ke nû çêdibin ji gişa re bavê wan qral e û bavê wan bi qîmet e. Îcar di wê demê de. Mesela rast e. Bav jî hinkî jî meriv li derûdora xwe binêre. Mesela kultura me de bav êkê mafa bela dike, êkê xwedî dertê û di navbera cinsiyeta de jî wadê tu dinerî heta em bêjin 20 sal berê Keçik hinkî di biniya kurka de dihatin dîtin û wadê tu ji aliyê qewetê de dinerî jî em bêjin weka te gote xewanozê veke hinkî jî di binî de ye. Ji bo wî ya wî di çavê bava de keçik her daîma bi gavkî bêtir ji kurika ji bavê xwe îhtiyac digire. Yanî torpîla wê piçikî zêde ye. Zêde ye. Torpîla wê piçikî zêde ye. Me axir Ji bo wî qebûl avî kir. guh ji bo wî avî guhê bava herdem piçikî bêtir li ser keçika ye. Lê ew ya nayê vê manê. Ji keçika dehî bêtir hes dike. Heskirin na, heskirin di teraziyê de tiştekî e. Lê guh Dêyî bêtir li ser keçikayê. Çima ji malbatê der tê, li derveyê, eceba tişkî hate serê wê, eceba kêfa wê li cî ye, eceba zewicî be, zilamê wê em bêjin heqsizîkê lê dike, nake, eceba têr e, eceba birçî ye. Korik daîm ji diya xwe û bavê xwe re dibêjin yanî hem dibîne jî, dêyî bêtir nêzî malê ye jî. Rast e. Dibîne çi dikeve mala wî çi nakeve lê yê keçikê zêde nizan. Ji bo wî ew dehî bêtir guhê wan ser e. Te got zewac bê hemd ken bi min girt. Ji ber çi? Vêga hin vîdeoya zêdetir wisa her bav vîdeoyekî wisa hindî parve dike li ser torên medyayê civakî li ser wan rûpelan wisa peymanekî haniye Divê heta mesela 30 salî tê ne zewcê. Erê. Keçik jî piçûk e, tîn tîn diçe, pênûs qelem Yek salî destê de. ye da. Erê he yek salî ye nizane Yek haya salî ji ye, tiştek rast. tune. Divê herhal lîstike çi ye? Dilê bav jî çiqa rehet be. Peymanê de dinivîse divê heta wî salê na zewcim îmzeyê davêje. A wisa li hev dikin. Yanî ew jî meselekî naxwaze ber çavê bava yanî çimkî ew jî ji ber parastinê herhalde tê. Yanî baweriyan bi her kesî nayê naxwazin zû bi zû bira neçin jî ji malê jî neçin. Wisa dixwazin weka ku ne wisa bi hevdû re bin. Te tiştekî got mamoste mesela me behsa tê tiştekî Ama ew ya tişkî pir xilat e. Zewacê de ew ya wadek em qal dikin em dikenin ji me re xuşik tê ji ber ku ew ya wê keçikê hêna kisebiyê biçûk e. Yani dibe îmze bavêje heta 30 salî Erê te dît? îza min li ba min dî bi korê kesê re nagere. Erê. Ew ya tişkî xweş e lê piştî ki zewac çê dibe, piştî ki zewac çê dibe. Em carna hinek tişta hinda dikin mirov wala wek mirova. Çawa zewac çê bû gerekî tu wî bi temamî azad bikî. Gerekî têkilatiya xwe û Kurik keçik firq nake. Heta ji te tê ji wan bixetînê. Tu çiqa bi wan re bi dom bikî ew qisa zirar didî wan. Bira çavkî wan ne ser wan be. Çav li binê çav li ser bûn jî em bêjin mesela aneka ne gavka din her du tiştê ku ve gote min xwest ez warê bineqînim bikişînim. Çavkî li ser te be tu xwe çawa hêz bikî? Na, azad jî nîne. Nabe, na. Yani çav li ser bûn em as em wadekê binêrin aslında em ê jiyanê de mirov jî insan jî ajal jî giş yek in. Dar jî giş yek in. Wadekê tu meyla xwe bala xwe pir bidî ser tiştkî Te ancak zirar didî wî. Te gerikî piştî ki em bêjin ji malê derkete, kurik jî keçik jî. Dê û bav heta ki ji wan re lazim be, hewce be têkeve nava wan. Wadekî li ser jiyana wan a di hundirê mala wan de wadekî zêde tesîra wî hebe, A mesela tanika şêvçûnê dinerî boşanmaya ewkê îstatîstîkê TÜİKê de jî xwenîne. 62 heb 62 heb sebeb ew kin dê û bav in yanî xesî ne û xezûr in xezûr hinkî hindiktir in û gorm in. Wana dikevin navê jin û mêr ji hev diçe. Tu wadeke piştî ki zewicî heta ji te tê girkî tu wan bi serê wan berdî. He di hundirê wê de pek meriv bêrî nake. Pir bêrîkirin tişkî pir mezin e. Mesela tu îstatîstîkê dîsa ê TÜİKê îsal jî mesela nîşan da û weka ewî peymana te gote ew jî mînakê xweş e. Dibê di hundirê rojê de telefonê xeberdana telefona a bav û kur 30 saniye ye. A kur û dê deqekî ye. A qîz û dê 30 deqe ye. Yanî her xeberdankî yanî. Saeta xeber. Saeta xeber dide. Ew jî 30 deqe navîn e yanî ortalama ye. Carna du saet, sê saet, çar saet tu dikî nakî ji hev naqete xeberdan ji xeberdanê vê dike û tu dî carê di hundirê malê de malbatê de hizûrzî çêbû û bi hev ketin. Yanî ji hevçûndina a vê salak derbas bûye dey heb meriv ji hevdû çûne ser heb çûne 62 heb jê Ji ber vîya we. Xesiya û gorma de ye. Analîzek gelek bi qîmet bû mamoste te her bibî. Rast e yanî ew têkilî ji ber ku nayê qutkirin di malê de çi rageşî çi hisûmet pêk bê tev elo wala awa bû ê ew ji bîr nakin. Ji bîr nakin. E ê hundirê malê belkî li hev tên ji bîr dikin dilê wan belkî undî ji hev dû namîne li hev tên. Lê belê ê dina wek neyartiya wan dikin. Ev hisûmet wisa car bi caran e dîsa şîn dibe yanî her carê dibe meselekî divê te wisa kiribû, te li keça min, te li kurê min awa kiribû. Bi vî awayî tu divêjî têkilî piştî zewacê qut bibe vî awayî çêtir e. Temam em dibêjin fedakariya min her tiştê wan. Ji xwe bira ew jî piçikê emeklî bin çaxa bizewcin zarok. Hindî dikin dikin hewqa dikin rebena ew jî digune ne. Bira ew jî li heyata xwe binêrin ne wisa. Ji xwe dizewcin ew jî hêlînekê ava dikin. Mamoste te qaskî berê ji Sigmund Freud psîkoanalîstekî pir nemir e yanî hê jî wek gotinên wî analîzên wî tev referans li pêşiya me di her mijarê de derdikeve. Te tiştekî jê gotibû ez ê jê tiştekî lê zêde bikim. Ew jî wisa dinirxan çaxa ku min lê mezet kir carna wisa lêkolînên wî divê îhtiyaca pêdiviya herî muhîm a ji bo zarokan ya zarokatiyê parastina bavan e. Yanî bi ser her tiştî girtiye. Ya a dayik wana na. Divê parastina yanî bav ku xwedî keça xwe yan kurê xwe derkeve, wan mihefeze bike, wan biparêze, divê îhtiyacîya herî muhîm e. Divê ew pêk nê seranserê heyata xwe, jiyana xwe ew ê kêmasiyek wisa bikişîne wek tiştên ku tên serê wî, serê wê vî awayî nikare wisa jê bawekî baş derkeve çareseriyek pêk bîne. Bi vî awayî jî nirxandiye. Rast e Freud warê dibêje ew jî ji ji kurê tê. Di wê demê de ne Freud ji şeş salê pêşî pir qala şeş sala dike. Dibê di hundirê wî şeş salî de kesîtî ji ber ku rûdinê a mirov. Wê kesîtiyê çiqa tam be Her qisa tenduristiya mirov tam çêdibe, rast dibe. Di hundirê wî şeş salî de jî wî sê salî pir li pêş e. Di wî sê salî de jî du salî pêşê ji bav hema bêje tune ye. Yanî pir hindik heye. Bav çawa mesela kare têkeve dewrê? Bav di em pir yanî ji xwe li derve wê siyê çêdike. Lê di hundirê malê de li ser zarok tine. Di wî di salî de em bêjin wadek raza ketin nav cihê xwe ji jor de tazî be û sebî çawa dê digire dimijîne ber pêsîra xwe. Bav jî wî wiha tazîtê têxe nav dilê xwe. Wê çaxê girêdaniya zarok bi bav re dihî zêde dibe. Dihî zêde dibe û dihî bêtir jê hes jî dike û dihî pê bêtir pê tê girêdan jî. Jarê ji du sal wir de ji du sal wir de zarok tiştek nizane Maslow je Maslow dikeve devrê. Maslow dibêje ki berî yanî îhtiyacê hiyerarşî piramîta Maslow heye zanî ji xwe. Di binî de pêşî vexwarin û xwarin heye. Yanî ji bo ku meriv jiyanê bimîne gerekî pêşî avê bixwî, nan bixwî, şîr vexwî. Bêguman. Piştî wê evlewî heye, güvenlik heye. Heta ke tu ne evle bî di jiyana xwe de tu nikarî tişkî jî bikî. Em bêjin mesela tu zanibî ku tu ji hundirê mala xwe derî ew ê hinek te bikujin. Tê çi bikî? Tê ji xwarin û vexwarinê qut bibî ne. Îja evê evlewiyê, evlehiyê bav tîne. Wadê bav tîne wê çê dike di hundirê malê de zarok û dê evle bin, ne ji niyara, ne ji ajala, ne ji nexweşîna wadê ku wan dûr dixe vê vê nextê ji xwarin û vexwarin çê dibe. Piştî wekî ji hes dike û maçî dike wê çaxê ji çawa dibe zarok temam dibe. Mirov temam dibe. Freud di wê dira de dikeve. Dibe ki bav wadê ki ev ya qut bihêle weka zarokê sêwî kêm dimîne dibe. Ew piramîd serobino dibe. Xira dibe. Ew xira dibe. Yanî ewqas muhîm e wek di wê piramîdê de kevirekî herî wisa bi hêz e, quwet e. Divê ew ya em lê miqate bin, yanî em ê wisa hişyardeyên me ew ê hebin ji bo bavan. Demek wê demê de wê qonaxê de wê merhalê de divê li wê derê bin, malê bin. Yanî nik malê zaroka bin, gedeya bin. Baş e. Ca madem me got bav, madem em girîngiya wqa didin ji bo wan em stranê xwe bêjin. Ne wisa em diyariyê hemû bavan bikin stranê xwe. Ne wisa Pervîn û Îrfan. Pervîn can. Erê nîna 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 Erê ez mireno tu senena Erê nîna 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 Erê ez mireno tu senena Erê hewro ez ya hewro tarî Çenê hewro ez ya hewro tarî Erê hewro ez ya hewro tarî Çenê hewro ez ya hewro tarî Erê nîna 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 Erê ez mireno tu senena Erê nîna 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 Erê ez mireno tu senena. Erê şîlya warî şîlya şanî Çenê şîlya warî şîlya şanî Erê şîlya warî şîlya şanî Çenê hêlya şarî şîlya şarî Erê nîna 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 Erê ez mireno tu senena Erê nîna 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 Erê ez mireno tu senena. Spas her du dest ji bo we digihîjin hev gelek spas dengxweş spas pir pir xweş bû gelek xweş strê. Wey bavên bi qîmet, hêja, xas û qelender, em ji we re dişînin van strana îro hemû stranên me bira diyariyê we bin. Ne wisa? Dayikê me vê gayî ca bixeydin ji me. Dayikê me car bi caran ez ê wisa torpîl wek jin ez ê ji we re jî bişînim. Baş e em li vê derê li dawiya hefteyê li stûdyoyê me Em behsa roja bavan dikin, behsa fedakariya wan, tevkariya wan ya ji bo heyata me çawa diguherînin, çawa ber pêş dikeve, behsa vê yekê em dikin. Wek şêwirmendê psîkolojîk kekê me, mamosteyê me yê hêja li vê derekê Abdurrahman Yel vê derekê. Kekê me Hewsa destpêkê de min ê gotina min ji bîr kir zû de me hev du net wiha me li gel hev gelek programa çêkiribû he. 5-6 sal çêbû. Erê ha. 5-6 sal çêbû erê bi xwedê. Yanî gelek wisa em îstifade digirin her tim tiştê ku tu ji me re behs dikî wek agahiyan ev pir pir xweş çêbû dîsa. Newsa Henîfe Kekê Bakî bi hevdu re me gelek çêkiribû newsa Kekê Bakî jî bav e bavekî bi qîmet e. Ew jî gelek bi zarokên xwe re eleqedar dibe. Ge wan dibe digerîne çalakiyên aktîvîteyan ez carna dibînim me divêm helal be ji bavên wisa re. e wele. Ey bakî cana karî paznê xwe bide ji vir de dikarim bêjim ji ka tu çi dikî. Hevalê bi ey re jî ji hebin ji ka bira bîranînên xwe car bi caran bêjin em ji vê derê bêjin. Çimkî bi bîranînan têkildar e çaxan behsa meselekî dikin. Mesela em dibêjin fedakarî lê fedakariyên çawa? Çawa ket heyata me pîrozkirina van em dibêjin li dinyayê tevahiya cîhanê çawa hat pîrozkirin? Dîsa keçek yanî li Washingtonê li Emrîkayê li wê derê sala 1910 an de bi vê fikrê derketiye gotiye ya bavê min şerê navxweyî wê demê li Emrîkayê derketiye xazî bûye bavê wî ew bi tena serê xwe bûye halê xwe şeş zarokê xwe mezin kiriye. Ê ew jî ew keç jî gotê ya çima em behsa bavan nakin. Ew bi tena serê xwe bê dê û vî halê xwe vî awayî hat hewqa zaroka mezin kir gedeyan. Vî awayî ket heyata me. Me behsa fedakariye û parastinê kir ya vî awayî jî ji xwe derketiye. Yanî ji ber vê yekê em qîmetê û hurmetê didin. Em behsa vê yekê dikin. Baş e. Mamoste me qaskî berê ji xwe behs kir te got têkilî ew pir muhîm e kingê sînor meriv deyne kingê dev ji hev berdin me behsa wî jî kir me ser rast kir vê yekê. Dîsa me berê xwe bidin wan emra te her tim behsa wê dikê ya ku Sigmund Freud jî te got behs kir yanî demek pir muhîm e. Wê navberê de bav bira çiqas mesela li malê de bisekinin bira têkiliyê bi dê re çawa deynin çimkî nêrîna zarokan her tim ser dê û bav e. Rola wan çi ye? Kam piçkî dîsa dikevin hundir? Rola wan ji dîrokê de gelkî meriv dest pê kir. Wadê dîrokê dinêrî bav perwerdekar e pêşî û dê jî dê jî êk li zarok dinêre wî li jiyanê weka şîrdanî dest pê dike. Ew lê miqate Dê li zarok miqate, bav jî zarok dielimîne. Eynî havê em bêjin çûka, havê çivîka. Wadekî nû bi firê dikeve, bav deyî bêtir bi ew kire çêlika re dişuxile. Ama piştî ke em tênê şoreşa a sanayiyê, Dewrima wê ji dewrimê vir de de hinek tişt diguherin. Weka çawa rola bava ji perwerdekariyê dertê dikeve elaqê. Yanî weka dê çawa bi zarok re elaqa dibe, çawa li ser wan disekine, li wan dinêre, wan têr dike, bi wan re dilîze. Ji şoreşa sanayiyê vir de de dê ji ber ki ji hundirê malê dertê weka va hûn dişoxilin ew zarokê we hebe kê binêre. Ya hûn ê hinka bigirin ya wê bav binêre. Vê neqlê dibe çawa rolê wan diguherin ê dê û bava bi hev re. Çiqa dê dertê dervê malê bav jî hewqsa Mecbûr dimîne têkeve hundirê malê. Îja berê wadeke vana li derve ne û em bêjin di hundirê malê de zarok ji xwe zarok e, sebî ye û her daîma tiştê rast nake. Wadek dilîze em bêjin ew birê xwe, xwişka xwe dibek şer bikin. Dibek şer bikin, bi hev kevin. Kî dibe jî. Tedî wê çaxê dê kete dewrê holê. Û çû Ew kire midahale kir. Tedî ew kave meşhûr e. Şimik. Şimik. Şimik meşhûr e. Pêşî bi wan re şer dike, dibê şer nekin ya jî bi hev re dihê xweştir bilîzin. Nasekine tedî çû vê neqlê ew midahale kire ji wan re Herkê wan ciyê wan de da rûniştandin. Em bêjin qeweta wê dîsa negirt, êvarê wê bavê wê were, wê çaxê hûn ê bibînin. Ez ê bavê we bînim ber çavê wê. Bavê wê ez ê jê re bêjim. Wehdê ku were dibêje çawa dibe? Rolkî dide bav. Wê rolê çi ye? Wê rolê tirs e. Wê rolê tirs e, dem em karin vê encamê jê derxin. Bav Di hundirê malê de û ji zaroka re heta ji pîrekê re jî otorîte ye û tirsê bi xwe re tîne. Yanî em bêjin mesela aneka ji wê pirsa te em ê aneka dîsa werin ji ber xeberdana min ev ya kete bîra min. Ê ev jî nikare bi zaroka ka ça bike de ka heta êvarê de ê van zarokê ana jî. Ama îcarê wek îsotê harin sor. Nasekinin. Erê. Pirê wî ele hîperaktîf nane ka ji sedî 12 heb zarokan ka hîperaktîf têne dinye. Yani dî zehmet e. Îca tedî xeberdankî wiha pir pirsikwarê pir ji me tê kirin. Bavê berê û bavê aneka ne weka hev in. Berê weka mamosta jî Têdî dibêjin yanî mamostê berî waneka berî mamostê me dihate em cî tine bû em tê kevnê em direviyan ditirsiyan aneka di ew kede medya cîwakî de hûn dibînin yanî çi dikin ji mamosteya xwendevan yanî weka wê aneka em jê ne memnûn in. Ew ya ji çi tê? Ji biçûkantî weka dîsa em girkî bêjin Freud heta şeş salê pêşê Şeş salê pêşî. Tê dibe kurmê şîrî heta pîrî. Kurmê şîrî şeş sal e. Mesela di tirkî de jî dibên heta çend sala ke meriv wiha be ew ê heta wî salî jî wî tebîetî wî tê de be. Çi dibêjin? Yedisinde neyse. Yedisinde. Çima nabêje beşinde neyse elisinde? Çima nabêje dordinde neyse kırkında? Heft. Yani şeş û heft çixa muhîm e. Şeşê pêşî. Kesî tê rûdinê. Ji şeşa pêvtir di hê rûniştî em bêjin weka evê tebeqê girover e, wê girover e ya wiha biçûk dimîne ya mezin dibe, çargoşe be weka masê ya wiha biçûk be, bilind be ya jî wiha fire be, kin be. Ebada wê diguhere lê çargoşe ye ya jî girover e. Werê dimîne, şeş sal de werê dimîne. Îcarê berê wedik zaroka mezin dikire dê û bava. Ew bava li ser tirsê mezin dikire. Rola bava li ser tirsê bû. Yanî ki bav were û ke eger ke ew ke ki min û xelat hebe tişkeke rast min nekiribe sûckî min hebe wê çaxa wê bavên bi min re şer ke. Ew ya tirsê çêdikir. Anêka îcarê em dibêjin weka yê me jî em pir dibêjin wan netirsînin. Bira Bi xwe ewle bin, bira ji xwe amin bin, mezin bin û ke karibin li ser nigê xwe bisekinin. Wî şeş salî de me tirsê ji ber ke ji zaroka derxist, ji destê bava derxist. Otorîta bava vê neqlê ji piştî şeş sala ji dest diçe. A dayika li ser hizkirinê û şefqatê ye, a bava Yanî ji aliyê zarok tê dinêre. Zarok ji ber ku ji diya xwe hez dike û bi şefqat lê dinêre wadek mezin dibe wê bi wî hawî qebûl dike. Çima zarok vê dawiyê bi temamî azad dibin û bi serê xwe qerarê xwe biryarê xwe didin. Wadekê qerarê xwe didin hezkirin hinda nabe. Ama tirs rokê tê ji holê radibe. Û ev talûke jî pê re peyda nabe, çawa bêjim, tirs bi xwe re çi tiştekî tîne, eksê tîne. Divê ez wê tirsê ez têk bivim wek pêşbirkekî. Ne wisa çêdibe. Divê ez têk bivim wê pêşbirkê de eger têk bive bavê xwe hindî otorîte qewlî te got diqede. Ji ber ke temelê wê li ser tirsê ye, em bêjin mesela tu ji çi ditirsî? Tişkî ditirsî heye, mesela kûçikê ditirsî. Wela car bi caran bikin ewtînê Tirsî tamam. Em bêjin mesela pirtûnî yani herê mirov kî ji tişkî hinek ji mişk tirsin, hinek ji tehriyê tirsin, hinek ji Erê tirsên me hene. Yani wê tirsin. Mesela em bêjin tu ji kûçikê bitirsî. Meriv dibêje ez ji kûçikê ditirsim. Esas meriv ji kûçikê natirse. Meriv ji gezkirina kûçikê ditirse. Meriv ji tehriyê natirse. Tu hundirê tariyê de tişkî were serê meriva meriv ji wê ditirse. Ki tu zanibî ewî kûçikê ewê te gez neke û paqij e. Tu bi rehetî tê herî destê xwe serî wî bidî. Nemir yanî tu çima cê bitirsî ki? Îca bi tirsê nake. Îca tirsa biçûkantî de weka mesela bavê her kesî qral e. Wê demê de heta ki zarok mezin dibe Piaget dibêje heta Emrê wî were 12 salî ewka mezinbûna a ehlaqî rûnanê. Piştî ku wê ehlaqî mezinbûn rûnişte îcarê bi serê xwe dibe zarok. Wextê ku bi serê xwe bû, baximsiz bû, îcar vê neqlê tirsê xwe jî hîdî hîdî ewk dike. Bertaraf dike. Yanî dûr dike. Dûr dike, erê. Wan dûr dike dinere kîja tirs kirikî bimîne kîja nemîne. Kî a bavê xwe piçikê wê ceriban de nerî ki zirar jê nay, vê neqlê wê tirsa a li qarşiya bav ji holê radibe. Tirsa wî bişkê hindî dike, erê. Wadekî şikiya jî îcarê hizkirina zarok a li qarşiya bav ki li ser tirsê be kêm dibe, dûrî bav dikeve. Ê baş e, weka mamoste te got bi mînakekî te wisa nirxand, te got mesela di gezkirina seyekî tu zanî lomanî tu ditirsî. Demek ev hatiye jiyandin, tu nizanbî ev ajal gez dike tu natirsî. He. Rast e. Îca demekî bi mesele û çîrokan, îca çi dayik be çi nizan be ew pir dibêjin carna îşte bav li felan kesî ewa tirsa xwe wisa daye serê, sawa xwe wisa da serê yan lê da heyf mixabin lê xist yan jî bi awayekî din wisa tirsan. Evana zane di hişê xwe de ji ber ku diqewilîne zarok tirse. Rast e. Yanî demek kî ji zarok re wisa berbiçav kiriye wek gotiye yanî tenê negotiye. Mesela bêje ê bavê te bi şev were ê zarok nizane were çira ye. Were tam bira were bavê min ser çava re were. Lê ku bibêje wela bavê te were ewa ewal te bike felan kesê zaroka awa dikin bav. Heh demek hindî tiştekî berbiçav zane. Bi wê zanebûnê hindî ditirse. Yanî yanî gezkirinê nizanbe ew ça bibêje ew gezke. Demekê ev ya de vir de rola îca ê hundir, ê der û dor çawa ye? Bira wisa bi çîroka bi mesela bira tiştan nevêjin. Ne wisa yanî? Bav awa dikin, bav awa dikin. Bi bav yanî aslında mînak ne bav e. Mînak mezin e. Yanî Wadekî mezin tirsê bi ser zaroka dixin yanî ji bo Ê bi bav tirsînin. Ê bav jî tirse bi birê mezin jî tê tirsandin bi dê re jî tê tirsandin. Her du sebî wadekê şer dikin. Ez ê te ji diya xwe re bêjim. Ew jî berî we rê dibêjin. Ê ew jî Te ji ya diya jî. xwe re bêjim. Yanî dibe ew kê hiyerarşîk çêdibe. Stûnkî mezin e ew ya. Ê de li ciyê En jorê bav heye. Ema bav jî destekê nadin bi nêrîna xwe. Sekine wan piçkî wisa giran e bi sekine bi ekê te bêjim. Mesela Google vêga wek Doodle tê tê ew kiriye ya. Ew ji wê derê hûn dikarin binêrin. Çaxan Googleê vekin wê derê de anîmasyonekî pir xweş çêkirine. Hûn pêlî bikin hûn ê bibînin. Ji wê derê de mesela hin wisa pilingan, Penguenan û her wekî din wisa bi ajalan îfade kirine di anîmasyonê de bavan bi têkiliya wan ya zarokan re. Yanî mesela bi wan re goya dileyîze işte pirtûkan dixweyne ama wan ajalên bile wisa pişkî wisa awirê wan wisa tûjin. Pişkî wisa sekna wan giran e yanî goya dileyîze ek dike. Yanî pişkî sekna wan jî pişkî ji ber ku giran e û pişkî awirekî wisa tûj ser wan e destekê piştgiriyê palpiştiyê dide vê fikrê jî. Yanî meriv dikare bêje bav. Tirsa xwe dikare têxe ser wê. Rast e, rast e. Biraz muameleya wan çawa be likma wan. A berê wedekê em fehm dikin a îro ji yerê tê holê. A berê çi bû? A berê li ser tirsê bû. Ji aneka wedekê em bêjin bav bi tirsê wî şeş salî zarok mezin kir û wedê mezin dibe jî bi wê tirsê vê neqlê wî zarokek mezin bû ji yerê transferî zarokê xwe dike. Emaneka bavê vê demê ê em bêjin ke ji şêstî wir de çêbûne û şêstî vir de çêbûne. Heta ji heştê vir de jî dîsa guhertinkî mezin çêbû. Firqa nifşa. E, bav ketin bi temamî rola dêya. Weka her du hem dê hem bav her du jî bi hev re dişuxilin. Erê. Û bi sirayê li zaroka dinêrin, binê wan jî paqij dikin, nanê wan jî didin wan. Her du derdixin derve jî, li derve jî dilîzin. Dê jî erebê dajone, wesayîtê bav jî dajone. Rolê wan bi temamî bûne yek. Ji ber ku bûne yek ji cinsiyetê pêvtir Ji cinsiyetê pêvtir firq nemaye. Yanî berê wadek bav ji bo zarok dikete ya jî ji bo malbatê dikete dewrê soya diya wî tevî bernava wî tenê hebû. Yanî navê wî digirte. Ne wer? Jê pêvtir nedikete nava malê. Ew diçû weka aslan bû. Ne wer? Yanî te got weke şêr bû. Weka şêral derve bû. Şêrê nêr çiqal zarokê xwe mixate bûna ya jî dondrê malbatê de hebûna ya jî heq wisa şêrê bû bav jî heq wisa di holê de bû. Ama aneka bûn weka. Çûka, bûn weka qertela, bûn weka çivîka. Yanî bi hev re diçin dinêrin, bi hev re rûdinê serêka, bi hev re rûdinê nan ji wan re êm tîne. Teyr jî weka şêran. Teyr e. Bi hêza quwet e. Eynî Bira were. wisa ew nek ne sama mamoste çiqa tiştekî xweş bi hevdu ra dikin yanî. Bi hev re her du jî ajal in, her du jî tu li wan dinerê teyrê qertel jî û şêr jî her du jî tu hedê dinerê. Ême Fenerbahçe hinkî kem dimîne. Yek bû Galatasaray, yek bû Beşiktaş. Sembola min çivîkek Gere mastiya temam bikin. Ewe çivîka we. Ji bo ke mêz bin tişkî cî hate bîra min binêre. Ew jî wek zerîle dibêjin ya. Yanî wisa bi dengê xwe yê xweş ew jî heyata me şêrîn dike. Ha em wisa binêrin. Em çûn ba teyra. Erê her du jî di mekanê xwe de qiral in. Teyr jî şêr jî. Çiqa baş e. Yanî jiyana modern de ew hê jî îca her du îca wek Jiyaneka serdestiya. Ji wê şêrtiyê bav hate teyrtiyê. Girkê aneka weka teyra binere. Ki te heta şeşa, heta şeş sala di heb tişt didî iki kere iki dort bêje. Heta şeş salî kesîtiya zarokê te rûnê. Eger ki tu bi hezkirinê weka dê bibî û zarok wadê hate piştî 12 sala, hewêkî je Piaget dibêje, hate 12 sala ke ew ê li ser nigê xwe bisekine û biryarê xwe ew ê bi serê xwe bide, zêde li te godarî neke, ew ê wê çaxê bi hev re ew ki be. Minaqeşe. Minaqeşe çêbe. Tî ya bi tirs bikî, tê wî bi tirs mezin bikî, weka zilamê berê weka şêra û wadek mezin bû jî ew ê bi wê tirsê, bi wan qurala, bi wan bi wê terbiye rabe li ber te ew ê destî wî li ser hev be. Yani tu nikarî bêjî piştî 12 sala ez ê wî bi serê xwe mezin bikim di hundirê şeş sala de piştî ki bû 12 jî biraz jê bin emrê min dernê. Warê nabe. Em aneka zilamê aneka pir mezin zaroktiyan qarşiya bavê xwe çawa kirine destê wan li ser hev e ya. Dibêje biraz zarokê min jî wadek mezin bû li qarşî min û li der û dora min destê wan ser hev be bi terbiye be. Terbiye di serî wî de were ye. Em ê behsa firqa nifşa bikin. Şeş sala bi hezkirinê mezin dike. Temamî hezkirinê wadê mezin dikî dest war li ser hev nasekine. Carna wiha rûdinê. Carna wiha ya bavo dibe û ya ne were ye. Tiştêk te dibêjî ne rast e. Wadêk wî tiştî dibêje bav dibê wî ez warê dibêjim tu warê dibêjî. Ê ama heta şeş sala te warê wî mezin nekir. Te got te biryarê xwe bi serê xwe bidî. He ji aneka çatişma di wir de heye. He ji bo ku wê çatişmê çênebe. Em ê behsa firqa nifşa bikin mamoste yeko yeko herin. Çunke her tim yanî çaxan behs kin koka meseleya van problem û pirsgirêk û ekan de her tim ev hene. Yanî muameleya wan salan de. Em ê behsa vê yekê bikin ew jî serenavekî ye. Lê belê me hemû îca ji piling û şêr û teyra re yan ji bava re dîsa stranekî neka bişînin ji vê derê. Dixwazim ew stran bişînim bo kesên ku bê bav û kesên ku ji bavê xwe dûr e. Erê, em ê hatina wê meselê jî ji xwe. Erê, erê, em ê hatina wê meselê jî. Kerem kên. Baba bugün dağlar yeşil boyandı. Kim yandı kim uyandı. Gözlerime gam, kalbime ateş düştü. İçinde yar dayandı. Gözlerime gam, su serptim ateş sönsün. Serptiğim su dayandı. Aman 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 elinden Di gel otur o güzel boyuna ben de öleyim. Baba bugün dağlar baş dolu kar. Benzim sarhulkumdan. Gözlerime gam, her gelen benzim sorar. Bilmez kalbimde ne var. Aman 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 elinden Di gel otur o güzel boyuna ben de öleyim. Em dibêjin ya dibin per û bas didin ber tengala xwe ji ber vê yekê em qîmetê didin wan. Pervîn jî behsa tabî ê ku bê bav wek bavê xwe belkî zû wisa xatir ji wan xwestiye. Tabî lê belê pîrozkirin ji ber çi ye? Çi gel sax bin çi heyf mixabin ku çi bin rehma Xwedê divê em bi diayan îca wan bi bîr bixin. Yanî em qîmeta wan her tim zanibin. Ku li heyatê bin em qîmeta wan bizanibin, her tim em qedrê wan bigirin, em rûmetê nîşan bidin, hezkirina xwe jî bawekî baş wisa nîşan bidin û yên ku ne li ba me bin jî em wisa bi diayan, bi tiştên xweş, bi xêran, bi xebînetan wisa wan bi bîr bixin. Ev jî dibin firsend van roja. Ji ber vê yekê em qedrê van rojan digirin. Çi ê dayikan be, çi ê bavan be ne wisa. Yanî divê meriv bi vî şeklî Bi vî awayî bizanibe qedrê wan bigire. Gelek spas dikim pir xweş bû. Pir xweş bû. Baş e mamoste em behsa nifşa, firqa nifşa dikin. Mesela ez ser te dixwazim. Mesela mînakekê. Vêga firqa bavê te te çaxa mezin kir ça bû, vêga tu bûy bav te sebiyê xwe te mezin kir. Yanî wê firqê, firqa wê nifşê ji ka tu dikarî ji me re behs bikî. Vê firqê ez pir cara dibêjim Yanî ev ya di dilê min de heqeten rastîkek pir mezin e dixwazim bêjim. Bavîtiya ki ji min re bavê min kiriye ke ez karibim ji zarokê xwe re qasî ki bavê min ji min re bavîtî kiriye ez bavîtî bikim. Diya min digote digot di navbera min û Xwedê de histkî bimîne yanî ez ê hewsa kêfxweş bibim. Bavîtiya ki bavê min ji me re kire heqeten pir rast bû. Yanî di em heft heb xwişk û bira bûn. Me her hefta jî di cîkî gundkî ki pir hindik keçik dixwendin, ewk dixwendin, zarok dixwendin, me gişa da xwendin. Yanî li ser me sekinî û li me xwedî derkete. Heta jê tê wê firqê naxe nava kesî ji me. Yanî ji min re jî weka ewkê, weka dawîkek mezin e. Ez jî qasî wî karibim zarokê xwe re bikim bes e. Wî zanîngeh nexwendiye, lîsê terk kiriye lê pir rast kir. Ez jî aneka bi rastî bi rêya wî de heta ji min de tê diçim. Ha tişkî piçkî em karibin xwe bi pêş de bidin ji destê me bê. Em wiya li ser kesîtiya xwe dikin. Erê rast e. Lê navbera me de çi firq heye? Navbera me de Firqiya ke bi min yanî te ji ber ke wiha bi taybet bavê min pirsî. Bavê min ke çar sal ye bavê xwe hinda dike. Birî wî heye apê min. Apê min êna ke çilê xwe dane girtiye. Bavê wan 35 sal rehmet dike. Bavê min carna dibêje dibê kurê min dibê ez zêde nizanim bav Çawa dikin zaroka re. Ji bo wî ya wî ez jî ji we re wadek bavîtî dikim ez jî bi we re dihelimim. Her li li pêşiya me bavkî mînakî heye li pê li êm ji me re. Ama ji wî re tune bîye. Ji bo wî ya wî diguhere dimeşîne, diguhere dimeşîne. Carna miheqeq rastî hene, carna miheqeq xelat hene. Lê tiştêk wî kiriye Ez dinêrim tiştêke zanika ji bo zarokê xwe bi bilînc dikim, wî ji xwe bi rastî kiriye, ji dilî wî hatiye kiriye. Rast e. Ama di nava wan nefşek tu dibêjî de, yanî dê me de tune bû. Navbera min û bavê min de zêde firq tune ye. Firq bi çi awî heye? Wê firqê ê berê dihî ke ji ber bi li ser tirsê zaroka dianîn, Îca vê dema aneka de hele piştî evê telefonê ketiye jiyana me, zarok dehî çavê wan vebûne, hele jî keçika, hele jî keçik yanî çimkî ew dehî bêtir hatibûn dewsandin. Aneka wî xalibî serê rabû, vênek vê neqtê ne weka keçikê 20 sal berê ne li qarşî dêw bavê xwe zarok em bêjin taybet yanî ne keçik tenê ji ber ku ne li ne weka berê ne Ji wan hinkî wek avê terbiyesiz bin behs dikin. Na ne were ye. Ji na pê ve jiyan were girkî em xwe li gora wê dûz bikin. Firq li ser wê tirsê û netirsê hene. Ama zilamê aneka bê tirs mezin dikin zarokê xwe û a rast jî bi min ew e. Çimkî mirov piştî 12 sal Girgir ser nigê xwe bisekine. Keçik be jî, kurik be jî, bê dê û bê bav kirikî harin û ji heqê xwe derînê. Tirs her daîma kêm dike. Weka lembê çiqa ew kay fera zêde be xusa xweş e şewqa wê. Mirov jî çiqa bi xwe ewle be Özgüven her xusa şewqa wî zêde be. Firqa wî em karin were bêjin. Baş e. Yanî mesela têkilî her tim ev jî meseleyê ya dibêjine merê xwe çawa nêzikî zarokan bikin. Yani têkiliya bavan û zarokan divê çawa be? Ji ber vê ke ev pirs her tim me ber bi van sualan dibe. Yanî pêşî a ewiltirîn ev e pirsa ewil. Divê têkilî çawa be? Yanî tu divêjî bira tirs tune be. Tirsê jê derxin. Tirsê tiştekî meriv çareser nake. Lê çawa bi diyalog, bi muhebetê, bi îknayê. Gerekî îkna bike. Em bêjin pirsgirêk dertêne. Pirsgirêk wextê derkete psîkolojiyê de bi tirkî dibêje dort te quralî. Dort te quralî çar heb Çi ne? Çar heb peyamê bi deyê dest pê dikin. A pêşî dirûm e. Rewş. A pêşî rewş e. Rewş bi xwe re fikrandinê, düşünce tîne. Durum, düşünce. Durumlar düşünceyi, düşünceler. Duyguları, duygular davranışları. Yani Peşî bûyerekê tiştekî diqewime, rewşekî peyda dibe. Rewşkî wadê çêbû ew ê bi xwe re fikrikî bîne. Wê fikrî bi xwe re hîskî tîne, wê hîsî jî Tevgerên meriv înşa dike. Wê tevgeriyê de wadêk pirsgirêkek hebe, tu gerikî ciyê pêşî lê binerî hîsê wê ye. Ên ciyê rehet ke dikarî biguherî hîs e. Wadêk dikaribî bi hîsê tu wê biguherînê ew ê wê tevger rast bibe rehet e. Kin tu nikaribî vê neqlê te yê herî pêlika a fikrê. Düşünce. Tu karibî li wirê biguherî, tu li wirê jî biguherî. Tu nikaribî jî tê dakeviya rewşê wê çaxê tê pir tişta biguherî. Wadêk wê ew ke derkete zarok kirikî bavê wî wadêk wê pirsgirêkê dîte Kerkî zanibe di wan pêlika de ew ê bi kî jiyanê emel bike. Ki tu bêjî ez ê bi tersê bikim sîlekek besî wî bû. Li tevgerê pirsgirêkê bi tevgerê rast dikir lê dixist sekinî tirsiya. Ama te çima vî tiştê kir? Em bêjin pirsgirêk çi ye? Li birê xwe xiste, li xwişka xwe xiste ya jî em bêjin tişkî şikande. Te çima şikande? Te çima reş kire? Sebeba bêje em xeber xeberê bidê. Me re tişta Wadê ki te wê fehm kire tu ketî berê wê çaxê jê kîja pêlikê de be te dê wê çaxê meriv hevdu qaneh kir û qaneh bû jî wê pirsgirêkê ji holê dertê. Wê ew ke pir cara bav dibê emir dike dibê dê pêve vî tişta girkînekî qediya. Wadê emir dike dîsa Ew dikeve, tirs dikeve navê. Ama ji dêvla wê re. Dîsa bike jî. Erê, ji dêvla wê re em jê re dibêjin yöntema sandwîç. Sandwîç çawa ye? Em bêjin pirsgirêkê ye. Adê pirsgirêk dest pê dike di binî de te dî sandwîç nan e. Erê. Û naberê de em bêjin goşt û şînayî ye, pişt wê jî dîsa nan tê. Tê bêjî kî Yew tu zarokî baş î ez pir bi te ewle me û tu her daîma jî tevgeriyê te dibînim pir xweş in. Ema vê neqlê te çiye li birê xwe xistiye te tişkî ne baş kiriye jî pir pê êşiyam û ema ez wer zanim ki tê ji niha pêvtir dehî bêtir li birê xwe mixate bî. Yanî De navbera du heb nana de te pirsgirêk xistê û te da wî. Wadek te te bi vî hawî diçî îja te dî qaneh bû ê qarşiyê. Zarok qaneh bû ê dibêje ez rast bûm û ez karim wî pirsgirêkê jî bi xwe hal bikim. Ji niha pêvtir ez li birê xwe, xwişka xwe ez dehî bêtir xwedî derê me. Yanî bi diyalogê diçe. Ya diyalog vî awayî pir muhîm e. Carna ez vê yekê dibînim çiqas ecêb e ya. Yanî wek edalet wê ew kê meriv hundir de biafirîne pir tiştekî meseleyekî mezin e muhîm e. Çawa? Te goya mesela. Û zehmet e jî. Eh zehmet e jî. Du bira du xwişk ferq nake xwişk û bira şer dikin. Bibe nebe di nav malekî de ne ew ê şer bikin. Îca mesela tê dibîne ev neheq e. Pê re dixeyde dibêje te çima awa kir bi ser wî de çi. Îca ni bi xwe nagire ê kêlekê re jî şer dike. Dibêje te jî wisa. Yanî wir de teraziyek wisa denge xira dibe ne wisa. Yanî divê ya ê xwişka min mesela tadîl min kir, birayê min tadîl min kir. Ê çima ser de min re jî dixeyde? Çima yanî gere te min pê re xeyidî got cî xwe da bisekine gere îca bi ser min de nê. Wir de ez dibêjim şaşitiyek mezin heye. Pirî dê û bavan mesela viya wisa dikin. Ev ya ne edalet e. Yanî bi çavê edaletê dinere, mafa dinere, heq û maf ne yek in. Em bêjin mesela. Kek wisa nakin ez derê nerê me. Ji ka bêje ji me re. Divê na na ez qet hiya wisa nakim. Çimkî yanî pir bala min kişand ez dibînim mesela zarok şer dikin wî re dixeyde ê dine re jî dixeyde. Ê wisa nabe. Ew ça ji hevdu fehm bike kîjan edalet e, kîjan heq e, kîjan neheq e. Ew ya îşte pêşî edaletê tê bêjî, edalet çi ye? Erê. Ki te tişkê rast kiribe ya jî te quralnî nû xistibe holê û ki tu li gora wê dixwazî her kes weka te îşte em giş diçin ser kurê ê ki biçûkantî bi tersê mezin kiribe dixwaze bi tersê bi her kesê bi dom bîne yanî ama wadeke erê wadeke Em bêjin ê ki bi bi hezkirinê mezin dike, ji xwe pir cara bav naçe bi her diyar re jî şer nake. Bav herdiya dide rûniştandin û nahêle roja ku were em bêjin kengî şert tam baş bû vê çaxê bira werin rûnê na. Te hemen karî wan bînî holê, wan bidî xeberdan ji xwe ew ê karibin pirsgirêka xwe bipiştixin. Yanî ew ê ji holê rakin, ew jî karin rakin. Di vê dira de ew weke hakim kî tirkî mafa. Ew jî mezîyetekî dixwaza. Lê wedek tu midaxele dikî dîsa tu bûyî otorîte. Nabe, otorîte nabe. Yanî bav rast e were ama mirov giş hawê her canlî ji hev diqetin û jiyana xwe malbata xwe de ji xwe re cîkî nû çêdikin. Ti gerkî zarokê xwe yanî bavîtiya en mezin zarokê te tê were hesab bikî rojek ji mala te derkete kiyaneka piştî lîseye pir care bi zanîngehê dest pê dike. Tê bêjî kî bê min ki karibe li ser nigê xwe bisekine û tê ev ya çawa bikî? Têkilatî pir önemlî te temasî pir cîkî baş kire. Ki te harî bi wan re şer bikî hinek tişta dûz nakî, rast nabe. Bi ew kê tê bêjî em her du di eynî qamê de ne. Bi wî hawî em ê bi hev re xeberê bidin. Em ê bi wî hawî bi têkilatiyê dûz bikin. Yanî eşî dibin gerekê. Em bêjin mesela de li ser te Te îzin bide ye dixwazim ew kê bikim. Çi bû? Ecêb. Ez rabim. Adê Allah. Destê xwe wiha bike. Tamam ê rast e. Destê xwe firq nake. Destê xwe wiha bike bide Em ê çak bikin. Ez ê tişkê bi te bikim. Tamam ama. Hela em binêrin tu nizanî ez ê çê bikim. Hela bike tê bi çi hawî qarşî min derê. Binê ez te dav didim. Te dav didim binê tu jî min heme. Te jî zorî. Çima zorî dikî? Berxwe didim, jiyan ev e, vejîn ev e. Ma zirar didim te. Ji aneka, ji aneka em bêjin destê te. Diyalog. Binê tişka nerm bû. Evet, aynen. Aneka ez nizanim te çima qarşî derketî ama. Wek êrîş me hesiba. Erê, êrîşî te qebûl kir. Erê. Çima ez otorîter bûm. Ez hatim min xwest ez te daf bidim. Erê. Tu nizanî tê çi jî bikî hemen te tekoşîn Aynen. Da ne var yani. Bê hemd wisa bû. Bê hemd. Ama a wedeke em wiha disekinin binê her Nermik nermik. Nerme. Wiha ji dan diye. Wala min got nişke veka pehîn jî wer. Ay mamoste. Me li hev kir. Ay. Wala bad dîfa me jî. Wî hawî diçe. Erê. Belgî jî êrîş kir. Ew jî êrîş kir. Erê ha. Zarok jî bi wî hawî tê hinek tişt tûz nabin, rast nabin. Ama wedek meriv bi hev re xeber dide. Her meriv nerm e. Di wadê dibêjî gelkî hûn deyî şer nekin. Te tişkî ne baş kiriye te jî nekî ev ter jî şer dikim. Wî çaxê her kes ninikê wan der tê. Ne me? Ama wadê ke ka kurê min rûnê ka xîza min rûnê. Tu xwe çawa nêzikî wan bikî wisa dibe. He ji vê çaxê her kes nerm dibe. Ha çiqa xweş ya. Mînakekî pir baş. Pir xweş bû ha Xwedê. Ha wisa bû Pervîna bibe nebe demek wisa em mezin wisa bin hê wek refleks Demek zarok ew hîn wisa bin yanî divê. Meriv nizane meriv ji bo çi vî tiştî kiriye ji îçgudiyê tê. Ji xwe Freud dibêje hezkirin li ser yanî deh bi îçgudiyê hene yek jê êrîşkirin e. Êrîşkirin di hundirê me de heye. Yanî em çiqa bixwazin jê xelas jî bibin êrîşkirin tune. Te heme hazir bû ama me êrîşî te nekiribû. Nizam çima Wek avê çax jî me kir. Emaneka çax jî dikin. Erê. Bine. Pêşî min got çax. Deng dertê. Pêşî min got çax paşê min dît tu min tam didî min got wele. Binê wiha êrîşkirin tê wiha çiqa rehet e. Erê. Ha. Em wadê di seviyekê de bin. Em her du hevdu qebûl dikin. Diyalog tê, hezkirin tê, hêz tê, fikir têne. Ama wadekê dibim ez ji te bilindtir im. Ha, ji ber bilindbûnê ye çimk ez ji tiştekî bêjim. Vêga beden dilî çaxa ku dibêjin ya wek zimanê zar û zimanê ê beden jî heye wisa bi jest mîmîk. Mesela divên wisa destê meriv nava destê meriv wisa vekirî be ew weka ku ez însanka ne talûke me ji bo te ne gef im ne tehdîd im. Tê wê maneyê ji ber vê yekê divê destê xwe vekirî biaxivin. A vî awayî biaxivin. Mesela pir awa nekin ya ji destê xwe pir jor ve nebin. Mesela ji ber vê yekê mesela min destê xwe te wisa nîşan da gere ez ew nekim wisa te wek talûke nebînim. Çima min êrîş te kir? Zimanê ê beden ne evrensel e. Ê van tiştek te dibêjî. Ê ciyê evrensel ew ya ji xwe bernamekê dirêj ew ê bikişîne. Çav, çerm Erê. û germbûn, germbûna laş û bînstendin û daan. Erê. Evana evrensel in. Yanî tê em bêjin yekî 20 salê jî, yekî yek salê jî, yekî 40 salê jî. Wadekê kelicanî wî digire te dê laşî wî germ bû. Ne wer? Erê. Yan jî tirsiya laşî wî sar dibe. Ya jî em bêjin tirsiya her kes dilerize. Erê. Ne wer? Erê. Yek betilî em bêjin bîna wî bê diçewite. Evana Bertekên evrensel in. beden, e, Vana heman in. evrensel in. E, e, e. Ama em bêjin dest daan wiha kirin. Ev ya min û Doğan Xoce me bi hev re rokê xeber de di tewqexa pirtûka xwe jî yazî kiriye. E, mesela dibê di pirtûkê de dibê ki tu çoka xwe bileqînî, tu stres dikî ya jî adis dibî. Ne tişkî warê tune ye. E wala ku xwedê ew rast e. Ê ku wisa dikin ez bi wan re dikim stres. Ez dibêm tu xwedê ev çi ye? Ji qelingê xwe bidin sekinandin her kes xwe re kirine kurm û tebîet. Tu dikevî stresê. Ama ew mesela bi min re jî çawa ye? Ez wadekê fîlmkî temaşe dikim. Hîç hayam jê tune, got kif jî jê xweş distînim. Ama nigê min dileqe. Heta carkê li sînemayê jî firça avêtibûn min ji ber vê. Weka te yekî weka te rastî min hatibû. Xwedê em heman sînemê de min minê jî firça. Tu konsantre dibî. Yanî tu konsantre dibî. Mesela destê te aneka girtiye. Yanî weka wê tu naxwazî min godarî bikî. Li gora pirtûkê were ye ama ne were ye. Tu aneka guhê te li min e, li min dinêrê. Û destê te girtiye jî, tu ne way. Lingê min Nigê te, nik te ye. Berê te jî Eger ne li min e. avî alî be, e. Berê te jî ne li min e, berê te li hunermend e. Ez, ez diyagonal rûdinim, ger ez hemûyan Ji bo wî bibînim. avî, ji bo wî avî ev ya ne evrensel e. Mesela em bêjin, em wedê dibêjin na. Carna em dibên niç. Ne? Erê, Niç. niç. Serê me Ama, be, ewsa ama jor be mesela em diçe. bêjin ê îngilîzî çawa dikin? Wiha dikin. Em wiha dikin, ew wiha dikin. Demek dest û ser û nik ne evrensel in. Li gora civaka, topluma diguhere. Te safî kir wele te rast kir tamam. Ne baş e. Lê belê belkî te got ber bi jor ve diçe ya. Weka ku mesela ber bi serê min ve tê. Belkî ber bi rû ve tê lomanî xwe diparêzim wek mertal ez dibêjim ha. Bisekine. Belkî ji ber wî be. Erê ji wî. Wekî tehdît. Erê. Fehm kir û xwe parast. Erê. Çunkî jor ve hat. Weka ku ber bi rûyên ve tê yanî mesela. Piçkî nizm bûna belkî hewqa min ewk nedikir. Rast e. Yanî bertek nîşan nedida. Çi bûye ewqas ki berê cengekî me kir. Vê derê dîqet bike. Car bi caran min û mamoste wisa bînin netirsin bîne rê me. Em li vê derê ji xwe re Behsa hin meseleyan dikin neyse. Em şer nakin. Carkê li ser beden zimanê beden me bernamekî çêkiribû em û Husên bûn. Erê. Em li koltuxê rûneniştin. Em zade li meydanê li ser mînderê bûn. Wele min got hinge behsa zaroka kir got zarok malê wisa şer dikin ew kim got mamoste jî her hal xweş biçe zarokatiya ku were caran em û te jî hişkê şer kin. Wala dê bavê me li ku derê birê Pervîn bira dê tî bike ji me re. Wey Pervîn. Serçav. Serçav ser gula be. Pervîn Vêga têkiliya me got wek nifş bi nifş em dinirxînin ya mesela ê te de ji wek têkiliya te yê bav keç çaxa mesela em dimeyzînin ê niha ê çaxa tu miqayese dikî tiştê ku hatibû serê te mesela bi mînakan jî em bibêjin mesela. Wekî dayik û keçik. Na bav em ji behsa bava dikin ya. Mesela em dibêjin ya ê berê wisa bûn têkiliya wan bav mesela di hundir de tu wek keç û bav têkiliya te û ê niha. Mesela te çi wisa me bala te kişand wek ferq? Ew bavê berê ku tehdît minala xwe zaroka xwe gewre dikird û qiyas dikim niha pir baştir bûye fikra min ku çunku ew tehdît min çawa dinirxînim tiştekî nabe ku bibe. Ez mesela ew wext ku biçûk bûm, bavê min nermtir bû ji dayika min. Dayika min kemek tundtir bû, otorîter bû. Wa dayika te bere baş. Bavê min kesê ku baîsas bû. Birê te jî wiha difikire? Em şeş xwişk in mamoste. Kurik tune ne? Birayê min tune. He ji ber çi ez zanim mamoste dibêje çimkî dayik em dibêjin ya bav firq û meylê yani bi keçan re nîşan didin. Keça digirin, bav jî bi kura digirin. Ji ber vê yekê mamoste dibêje. Îca bi çavê kura dibêje meriv binirxîne vê Ji keçika re dê dihê bêtir otorîte ne. Erê, zêdetir. Welê bavê niha min dibînim ku zêdetir berê xwe daye zarokê xwe. Zêdetir. Min mesela wekî tac dibînim, dixwînin bi hev re û dibêjin mesela em çawa bikin baştir dibe. Wa nafikire ku mesela min ew bitirsînim, ew min ji bitirse. Tiştekî baş bike. Wa nafikirin. Kesên ku mesela derdora min heye bave wekî zêdetir hewla xwe dide tişt dike. Mesela berê xwe dide zarok û zarok baştir fêr bibe, têkiliya xwe baş bike. Hêvî dikim ku giştî bavan jî wisa bibe. Hîn jî heye ew mîna ku tehdît minal zarok perwerde dike. Hêvî dikim ku nemîne. Baş e. Yanî ew otorîte bibe nebe ji ber vê yekê jî dibe tirsa dayikan zêdetir wisa meyla wan mesela bav zêdetir weka ku wêrek in. Çaxa mezin dikin zarokên xwe. Dayik zêdetir bi fikar in, dibêjin ayo tiştek ji gedên ve tiştekî wisa jî heye. Mesela teslîmê zaroka dikin ya bi dizî vîdeoyek kişandine. Bav rakiriye lingê wan. Wan wisa bi wan re dileyze nanê xwe çêdike û ya davê paş. Tiştekî seyr dike û avê tê wisa. Yani wisa rehet in. Yani hem wan diparêzin hem jî rehet in. Piçkî dê jî zêdetir wisa. Ji bo ku stara wan yanî zêdetir wisa didin ber dilê xwe ji wan be hîç ji wan venaqetin. Ev jî belkî ji wê awayî de wê meseleyê derdixîne. Çima? Yani mesela em hê piçûk min bavê min digot bira keçê min werin ez we hînî erebê bikim me datanî ser dîreksiyonê diya min digot ha digot na digot ew tiştek ve tiştek bê belakî bê serê wan. Yanî bibe nebe belkî ew ji ber vê yekê yanî dayikê me wê tirsê Barkî neka davêje ser bavê me yanî wê otorîte çaxa me behs kir ya belkî bi vê re jî têkîldar e. Yanî em dibêjin rola dayikan jî çawa ye ji bo bavîtiyê û têkiliya zarokan bava? Rola bav muhtacî a dayika ye. Ciyê ki dê lê tine be bav çênabe. Erê. Ji xwe heta sebî çênebe dê nede ew ê zilam çawa bibe bav? Erê. Bi wî hawî dewam jî dike. Wadê ki dê ji zaroka re model be, zilam bav qebûl bike, mêr qebûl bike, zarok jî dehî bêtir bavîtî qebûl dikin. Yani bavê xwe qebûl dikin. Ji bo wî hawî bav muhtacî dê ye. Em pêşê bi dê dest pê dike. Îcarê ke çiqa dê wî qîmetî bide bav, Di hundirê malbatê de bav jî hewqsa pê mezin dibe û ya girkî bide bizîvirîne. Wî bizîvirîne ew jî dê bav jî jerê bide dê. Yanî ciyekê tiştêkê eg ez otorîte bim tiştêk min gotiye û ê diya we gotiye firqa me ji hev tune ye. Ha ez ha ew. Em her du yek in û vin mecbûr in me her diya yek qebûl bikin. Li vir dikarim tiştek bêjim? Bêje Pervîn. Gabor Mete bû şaşî nebêjim. Cumleyekê wê heye pir hez dikim. Dibêje dê û bavên zarok sê dane ye. Mesela em dibêjin ebeveyn wekî tu dibêjin. Yek dane dayik e, diya ye, dê ye, yek dane bav e. Ew sehemîn jî têkiliya dê û bav e. Erê. Ew Tabii. Cümle pir yani ew hewa pir hez kirin min. Rast Ew e. wext kun İşte yek in. Gerkê her du bin yek. Erê. Vadê didî dayik e, kêm dimîne zarok, vadê didî bav kêm dimîne ama her du bi hev re vadek dibin û yek bin. Em bêjin her du hene yek bi çepê de diçe yek bi rastê de diçe weke erebê bifikirin. Lê Tekera rê yek e. pêşî yek çep, tekera pêşî yek her çepê, yek her re rast e wê teqle bavêje. Erê. Nabe. Kerkî bi rêkî de here. Berê wan her diya li cîkî be. Rêya Ama wan yek e, rêya wan jî zarok e. Zarok e. Gotina xwe e mamoste e, gotina xwe bi dawî bike me herin we tereyekê. E, e, yanî gerikî yekîtî di navbera her du aliya de hebe û ki yekîtî wedê çêdibe îcarê zarok li gora wê hem dê dê qebûl dike hem bav bav qebûl dike di nere navbera wan de jî av naherike xwe bi temamî ji wan re berde. Tamam ji bo ku wê rêyê de bi selametî tev bi hevdû re destê hev bigirin û vê rêyê bi dawî bikin divê têkiliya wan pir muhîm e. Piştî wê terê tirsê me got em bi temamî ji nav Xwe derxin tirs dernakeve. Tirs hinik lazim e, kîja tirs lazim e em karin qala wê bikin. Em ê behs bikin ka ew tirs çi tirs e gelo. De baş e tabî hin bavên em têkiliya bav û ewlada dikin, hin bavên ku ji dûrê ewladê xwe vê rojê derbas dikin ji heye. Îca em ê bi hin dîmenan em ê berê xwe bidin Diyarbekirê ka ji wê derê vê xemgîniyê me bînin ser ekranê. Em ne me em ne heta kurkê min ê em ew ka xwe em ew baba bê me ew ka me de em qutlamîş nakin. Ew kê kurkê xwe. Çikî kurkê min anê kurkê min ne tişekî wisa ez ê kurkê xwe re ez ê ew bikim. Heta kurkê min birine ne îda me ye ne bayrama me ye ne tişekî me ne me em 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 nakin. Ew ka me çi ye? Sadece bira kurik were teslîm be wî çaxê em ê her tiştê xwe em ê em ê em ê îda xwe û bava jî wê dayê jî em ê ew bikin. Lê heya ki gedê me nê ba em bavala gunij me ra tune. Mêze birê wî heye, birê wî dû heya ki birê min nê ez nazewicim. Ew jî bira bê deweta min biwîne ki ew jî bi deweta min biwîne. Ew jî ana li vê de ew jî bizewice ew jî bibe baba. Çi kir û babalar gunij tune ha. Ema roya me ya bava tune çimkî PKK nehişt babalar guniyê me hebe. Çimkî eger îro kurê min li vê derê ba ew kurê min jî ana baba bû. Çimkî 15 salî bû wî xapandin anka 23 salî ye kurê min. Çimkî ew jî anka baba bû niha min wî zewicandibû niha çûbû eskeriya xwe kiribû. Ama malesef PKK nehişt, PKK û HDP bûn yek, kurê min li ser riya mektebê wî xapandin, hîna 15 salî bû, layê min çandin serê çiya. Çimkî ji me re babalar gunî tune. Hûn dibînin ev heşt sal e em perîşan in. Eger kurê min li vê derê be ji xwe babalar gunî her roj ji me re babalar gunî ye. Boyê wî heta kurê min nê babalar gunî ji me re zehîr e. Ê wallah bila roja hemiya jî pîroz bî Xwedê ya xêr bike bi tîmê dê baba ra li talivî belayê nava dewleta me de jî bitafînî vê wagirê bitafînî hezar deh hesad hezar gencê feqîrê wekî me zarê wan ha çûne serê çiyê û hane kuştin dê bavê wan mirina wan nedîtine yazik guneh e. Mesela bêjim kurê me îro deh sala winda ye pê min nedîtiye, me dê bavê wî nedîtine û ne sala pênc sala jî navê mirina wî hatiye em zaka saxe an ne saxe. Ê babaler gunê tê çawan em ê ça çawan babaler gunê heyata me heye heyata ne me heye û ne ne yê havalê me yê kesî jî heye. Wekî min 150,000 însan Tirkiyeyê de na hene evladê xwe wa aciyê wan dikişînin. Ji Diyarbekirê vê dilşewatiya bavan jî me anî ser ekranê li vê derê jî berdewam e sohbeta me li gel mêvanên me li ser roja bavan tevî diaxivin. Îca mamosteyê me ji me re behs kir got em behsa tirsa dikin em divê netirsînin zarokê xwe lê belê tirsan de wisa hin ew heye krîter hene hin tirs hene divê em sawa xwe bidin ser wan hin jî na ew kîjan kam wana nas bikin. Tirs wadeke Bavîtiya rast e dibêjim. Bê tirs zarok jî mezin nabin û ji xwe mirov jî nabe. Tirs lazim e. Ama tirs ji kurê lazim e. Tirs gerekî ne ez bim. Wadek tirs bav be xelatî di or de ye. Ama tirs jiyan be rast e. Lazim e. Wê tirsê lazim e. Em bêjin mesela wadekî yekî çavê xwe awha dike nebû destê xwe çê dike çavê te çê yani tirs e refleks e. Wê tirsê lazim e. Û xelatî jî di jiyanê de her daîm heye. Çawa xelatî her daîm heye? Tu diçî xwendevanî ena enên dike 12 sala meriv dixwîne ne we? Mecbûrî. Di hundirê wê de ro heye te tişta rast dikî, ro heye tişta te xelat dikî, yanlış dikî. Wê yanlış wadê wê xelatî wadê ki te dikî rêya xwe dirêj dikî. Çima tu dehî dirêj harî? Berî ki tu wê xelatê bikî ew kê xwe bigire, önlemê xwe bigire Ki tu rêya xwe dirêj nekî, tu karê xwe zehmet nekî, hepikî bifikire êna kî gavê xwe bavêje, ji bo wî awî tirs lazim e. Meriv kare ji tirsê re bêje stres jî. Ki stres tune be, tê çawa bisekinî? Meriv dixwaze deyî xweştir xeber jî bide, meriv dixwaze meriv deyî bêtir kar jî bike, meriv tiştê xweş wadek dixwaze tirsik çêdibe. Meriv ê nexweş naxwaze. Çimkî Tiştê baş serkeftin encama a ki meriv dixwaze. A serkeftin bi di tişta tê. Çi ye? Yanî yek jî ji tiştek te rehetsiz bike xwe dûr dixî, yek jî tiştek ew ê te kêfxweş bike tu xwe nêz didî. Nêzik dike. Îca wana îca diyar bike. Îca ödül û ceza tîne. Ödül û ceza tîne. En dibê tu wiha bikî ez ê li te xim. Na, bira bike, bira xeta jî bike ama vê xetayê ji jiyanê re ne zirar be. Em bêjin mesela xeta çawa dibe? Meriv carna Pervîn re tişkê ez dixwazim biceribînin, biceribînin. Bê binêre. Ez ê tişkê ji te pirsim, bala xwe bide min. Di vî destê min de çend pêçî hene? Pênc. Di vî destê min de çend pêçî hene? Ez pêçiyê min çar heb tenê ne. Pênc e. He. Binê pêçî ez dibêm vî destê min de çend pêçî hene? Tu dibê çar e. Ne wan? Ne çar e, pênc e. Yek razayî ye. Yek razayî ye. Binêre carkî dinîjerî va tu viya elimî. Îje binêre tê dîsa tişkî pir rehet ki tu zanî tê dîsa Xilat bikî. Ew dîsa be. Te vê neqlê bigerî tu nabînî jî. Di destkî de çend hebe hebû? Pênc. Di desta de çend hebe ye? Deh. Dîsa dipirsim destkî de çend hebe hebû? Pênc. Di dest? Du dest. E. Pênc pênc deh. Deh. Pekî deh dest? Deh dest. Sed. Pênc heye. Deh dest hela bifikirin. Sed e ne sed e? Bifikirin. Matematîka me li virê qut bû. Na pênca destekê Ya ne sed e. Deh desta de pêncî heb pêçî heye. Demek bifikirim peya dikim. Erê. Ama tu çi dikî wadek tu dertê rê. Meriv ew tê bîra min. Wadek tu dertê rê pir cara wadê meriv dertê rê pir cara van xelatiyê wiha çêdibin. Tê wadek jê bitirsî. Erê. Tu jê bitirsî tu nikarî ti tiştkî bikî. Van pirsê zor. Rast e. Vê çalışmadığımız yerden zor. Meriv meriv nizane ma meriv zane ama wadek te dikeviyê rê tê mecbûrî xelata dikî. Binê miştera got tê xeta bikî jî. Mişter got tê tu kurd e bikî jî û tê wê firq jî nekî. Ê wadê çawa be te ke te bêjî te xeta kir ka were li te xim. Rast nabe. Min got bifikire te fikirî te got na wele ne sed e pêncî ye. Ne pênc e şe ne çar e pênc e. Te xwe rast kire. Wadek bi wî hawî diçî bû weka mesela çi bû weka mesela ke em destê xwe wiha digirin bi hev re em mezin dibin. Çima bavîtê her bav girkî tişkî zanibe. Meriv bavîtiyê li qarşî her zarokê xwe ji serî de dêtî jî were. Li qarşî her zarokê xwe tu ji nû de bavîtiya xwe dielimî. Ha. Lomanî dibêjin ya her xwişk û bira naşibin hev. Dibên eceba ya tiştekî eceb e belkî li tê serê we jî. Hûn dibêjin em heman malê de mezin bûn. Em ji heman dê û bavê hatine dinê. Lê belê em pir ji hev dû cuda ne. Yanî firqa firqeke mezin nava me de heye. Pir heye. Yek camêr e yek dima ye. Eynî Yek were. her tiştî davê dilê xwe yek her tiştî aşkere. Tiştê ser dil ser ziman e. Pekî bav yeke ne yeke ez bipirsim ji te. Em bêjin qarşê xwişka te bav ne yeke. Çimkî her tim ew jî diguhere. Ew jî diguhere. Heraklî çi dibêje? Heraklî çi dibêje? Dibê Aynı sudan ikinci kez. Değişmeyen tek şey değişikliktir. Yani ew ka mînaka avê dide. Bav jî were ye. Binere ez kurê mezin im. Sebiyê wan û mezin im jî. Her çarê me pêşî kurik in, sê heb jî keçik li pê me çêbûne. Bavê min wadê ke min mezin kir em bêjin, em bêjin ev tenê bû. Sala pêşî gotin Evdirehman çêbûye, ez nû bûme bav, Seyfedînê li pê min e. Wadê ke Seyfedîn çêbû jî ez dêyî pê ve hoste me. Na çikî were tune. Wadê ke ez çêbûm, tu ne bav bûy, tu nû bûyî bav. Te ecemîtiya xwe kişande, hinek tişta elimî. Ji xwe çi tê serê van zarokên mezin tê serê wan. A rast ya awan e. Na bavîtî û dêtiya en rast, en rast a zarokê mezin e. Çima tu çi zanî, tu çi dixwazî bikî, tu li ser wan disekinî, tu didî wan. Ama em bêjin mesela mala me de, ez û pîreka xwe. Aneka qîza min mezin e, Nehîr e. Dîren jî kurk e. Navbera wan de di sal û nîv heye. Di li ser Nehîr min jî diya wî jî em çi zanibûne me kiriye. Me gotiye em dixwazin ez bavkî we rê bim, wî jî gotiye ez dêkî we rê bim û em dehe profesyonel ama ecemî dê û bav ecemî ye. Ama dê profesyonel mezin in, em li ser nehîr sekinîne û nehîr me bî hawî mezin kiriye. Di sal û nîv çêbûye, nehîr mezin bûye vê neqlê dîren, zîhnî dîren çêbûye. Zîhnî dîren û edek çêbû sê heb wî mezin dikin. Ne di hebin. Eger ke ez û diya wî bûna weka nehîr me mezin bikirina. Ama xên jî diya wî bavê wî vê neqlê nehîr heye. Xwişka wî mezin heye. Xwişka wî jî li ser zîhnî dîren ecemî ye. Diçe îcab dike şekirî wî jê distîne, memikî wî jê distîne, cilam jê re dikirin, jê diqehire. Naxwaze dê û bavê xwe par bike. Wadek naxwaze par bike, em çiqar rast dixwazin zîhnî dîren mezin bikin, ew jî ecemiyê xira dike. He, o wê çaxê hostetî ne da dudoya de ye, hostetî da pêşî de ye. Çima di dilê xwe de be. Îcarê weka min got bavê xwe li ser min ecemîtiya xwe avête ya. Erê. Weka Heraklît meriv bifikire. Bi min re ecemiyê ê bavê yek zarok bû. Bi Seyfedîn re ecemiyê bavê du zaroka ye. Tê yek bigirî yek birçî be tê çi bikî? Ê sêya tê bi xwe re ecemîtîkî din tîne. Ji bo wî avî, ji bo wî avî ya jî em bêjin dizewicîne. Wadik dizewicîne de yê pêşî de kare xetaya bike. Em bêjin di daweta de di vir de wir de êkê wan gazî wan dike. Yani pir li serî disekine dibê aman bira bûka me wiha be, aman kurê me wiha be, aman zavê me werê be. Ama di ê dawî de rehet e ya û dibê min xeta kir yanî vana de boş boş serê xwe xwe êşand. Êşande. Min wan berî derva dana hema. Yanî bav jî ne bav e, ne eynî bav e. Ne eynî bav e. Rast e, bav e. Dê rehettir dibe. Ew jî em dîsa serî me got çi tirs ji ortê radibin. Nerî min çima wisa serê xwe êşandiye, min xwe tirsandiye kî. Erê, ew jî tirs e demek. Ew jî gewerîne. Yanî em dibêjin ya tirsa xwe bi ser zarokan de ev xeletî ye, ew jî bi xwe jî tirsin ji ber vê yekê ez dibêjim zarokê mezin. Çima? Yanî bifikire çaxa tu mêze dikî çi keç be çi kur be ê mezin weka edetî rola dê û bava dane. Otorîte ne. Xwe, wek xwe mezin dike. Wek xwe mezin kirine yanî çimkî hem nizanin jî hem wî awayî mezin kirine û ji ber ku hindî rehet jî dibin dibêjin tu hindî dê û bavtî xwişk û birayê xwe re bike. Wele yanî ew jî demekî pişkî de hewqa ne rehet bin jî. Çimkî hindî barê zarokan jî mezin dikin. Ew jî hê ew hê zarokin dibin ebeveyn. Tişkî pir xweş te gote. Sebiyê me hene û sebiyê em bêjin yekî Îngilîz e ne Ewropayî. Erê. Ew ê her du jî herin ji xwe bişemtînin wê qayqayê. Erê. Ê me yanî evî rismî ji ber ku min dîtiye ez dixwazim bêjim. Çi? Dibê yaw ke ew ya here xwe ji wê re bişemtîne ew ê were li virê bikeve tê vî poziyê xûn bê. Erê senaryoyên Carna tirsnak. diçe radjê sebî ew jî pêlikê de diçe û bi hev re xwe dişemitîn tê wê nedîtiye. Erê erê Wê erê. dîtiye wê jî Erê erê dîtiye. wisa. Ama ê Îngilîz çi dike? Wextê pêlikê dertê binê ew pê re dernayê. Dixwaze pêlikê re ew derê li pişt wî sekinandiye, wî zev jî nake. Erê. Yanî wextê meriv diçe havînê Antalya wan ya jî Emanetê xwe de. wan dibîne e. Li pişt wî disekine, pişt zarok disekine heta pêlikê derbas dike li wir ê. Çima ji ser pêlikê bikeve ez wî zev kim. Erê. Piştî ku xwe gihande platformê ji vê neqlê diçe biniya qayqayê. Ew ê ciyek xwe bişemtîne. Hazir disekine li wê. E. Xwe pê re naşemtê. Ê me, diya me, bavê me xwe pê re şemtandine. Pê re diçe xwe Ew jî dawa wî de ye. Erê. Ew jî dawa wî de ye. Her du bi hev re xwe dişemtînin. Vê neqlê nigê xwe dişkîne. Îca kî wan biparêze? Erê îca kî wî biparêze. Ama ê Îngilîz çi dike vê neqlê jêrê li jêrê disekine. Erê. Dixwaze bikeve erdê jî ha. Dixwaze bikeve ama naxwaze dev û poziyê xûn were. Li jêrê disekine eger ki Zarok hate bi serê xwe li ser nigê xwe sekinî ti pirsgirêk tune ye. Dîsa dibê li pî wî diçe dîsa xwe dişemite. Ama ke wê bikeve wî zev dike, dûz dike û dîsa diçe. Wisa wisa hîn Bi ev li vî rî işte bi xwe özgüven bûya wî mezin dibe çê dibe. Ême em çawa dikin? Ême em dibêjin ka nabe ev ya wê bi tenê bikeve serê xwe cîka xwe bişkîne. Oo karê min tune îcar ez pê re bike. Ka en îyî ez jî bi wî re xwe bişemtînim. Îca ser da çaxa tiştekî belakî bê ser wan, ji ser da çi lê jî dixin. Oo, Dibe îca çima wî jî tu ji xwe ketî kir. çima îca ew çi Rast e. tramvayê. Ne. Xwedê te ji van tebîeta berde. Çiqa girên van zaroka tê. Ji xwe derdê jê re neke me ketiye pelixiyê ser da tê. Çend şîqama jî ca lê dixin. Çima ba me edetê wisa heye. Ê te te mînaka te jî pir xweş bû rast e. Yanî çi ye hindî bawekî serbixwe nikarin jiyana xwe berdewam bikin. Çaxa dizewicin jî te gotiye serê ser da têkiliyê. Ji ber vê yekê min wê pirsê kir bira qut bikin nekin. Ê bikin nekin jî nikarin qut bikin. Çimkî wisa mezin kirin her tim bin te wisa ber tengala wan de hişk wisa her tim yanî mihefezekirin parastin ne ew e. Qewlî te got wîya wa ye talûke li kure ye diçe li wê derê disekine. Dibêje talûke bê serê te ez ê te xilas bikim ji bo te xilas bikim Ez te li wê re dêhêlim. Lê tu pê re diçî û nê her du bi hevdû re bikin. Kî kî biparêze? Heh. Bûya wayî jî dibêje ew her tim ba min be. Ew her tim bi min bigire. Nikare dev jî jê berde. Nikare bibe bav, nikare bibe dê. Dizewicin nikarin bibin bav û dê jî û hê jî zarokê dê û bavê xwe ne weka sebiya tev digerin. Ji bo ku bawekî baş meriv bibe dê û bav divê wê têkiliyê vî awayî te vî xweş îfade kir hê zarokatiyê de vî awayî van tevgeran divê meriv terk bike. Te wala ez ê wê mînakê de me. Ay mamoste. Baş e hin car bi caran van tişta xweş bûya wek ji aliyê bedenê ve hebe mînaka bêje wala mamoste. Pir heye têrî nake dema. Te matematîkê tevlî neke. Em vê derê ji xwe re zûx dimînin disekinin. Pirs pir hene. Lê çaxa Weke min te serê got. bernamekî bikin. Erê ha çaxa te wisa tiliya nîşan daya te got ava radzê radikeve. Ê min jî hema îş û karê min mêjiyê min ser wir e. Îş ji ber îşox ez dibêjim ha gere em wî şiyar bikin. Şeveqe programê em ê bêjin roj baş te re şiyar be. Em dîsa bêjin van tiliyên ku him him malê vêga raketîne razane van çaran re ji xwe me gotibû roj baş siba we bi xêr em li gel hevdû ne ê ku ewsa bi vî awayî razane em dibêjin belkî hînû ber ekranê xwe rûniştine we sibaha we bira û roja we li gor dilê we bawekî baş derbas be xêr û bereket tev bigîne rihê we. Bi tevî muzîkê, wê muzîkê jî te be tevî bava re got bira ev jî ê ku hîn û belkî ber ekranê rûnişte bira ji wan re û ê ku her tim meseyî dikin bira ji wan re sisî were pêla. Ez pêleka derya dûrim de hadê were Ez warekim jêrim jorim de hadê were Çîrokekim pir serborim de hadê were Birîndarim birîn kurim de hadê were were de hadê were Ez pêleka derya dûrim de hadê were Ez warekim jêrim jorim de hadê were Çîrokekim pir serborim de hadê were Birîndarim birîn kûrim de hadê were were de hadê were. Kewokê ka bê çiya me lao de were Buhareke bê giya me lao de were Jiyaneke bê semyane lao de were Dilêm pinge perîşane de hadê were were Lao de were Kewokeke bê çiya me lao de were Buhareke bê giya me lao de were Jiyaneke bê semyane lao de were. Dilêm pinge perîşan e lawo de were were de hadê were. Botez yar û cem serim de hadê were Bi soz eşqa te serwerim de hadê were Xweşî û xemen te hilgirim de hadê were Bo birîna sareşkerim de hadê were were Lawo de were Bo tez yar û cem serim de hadê were Bi soz eşqa te serwerim de hadê were Xeş û xemen te hilgirim de hadê were Bo birîna sareşkerim de hadê were were Lawo de were. Wey wey ya gelek spas İrfan û Pervîn wey hûn can in gelek spas kim. Spas xweş. Ay bi dengan çixa xweş newsa mamoste ya van meseleyên giran çaxa em diaxivin ya müzik baş e ku heye heye di heyata. Evîn dibêje em ji xwe de diçin ed. He çi? Heta dizîvirim tê min. Wî awayî. Çi xweş te xweş. Heyra di wê erebê de nîn bin. Divê dizbirim têm ya. Goya tekelekî çewiyarî de çi yek çewiyarî de. Balê gindirî şerempolê. Fransa nebe. De baş e. Mamoste tabî car bi caran em wisa jî bafin. Mesela wek bav tu bûy bav jiyana te de çi guherî bavîtî tiştekî çawa ye? Beriya mesela ezebî bûy bav çi heyata te guherî zarokê te te hînî çi kirin? Tenê bav û dê yanî meriva Bi wan ça bêjim zarokan naelmînin. Tiştekî wan hînî fêrî tiştekî nakin. Car bi caran zarok jî dê û bavan ji nû ve me got ya diguherînin. Çi jiyana te de guherî wisa? Jiyan pir diguhere ama bi rastî wê guherbû wê guhertinê çiqa meriv kêmasî xe wisa baş e. Çima? Çimkî meriv ne Bav bi tenê ye. Meriv li derve dişuxile, em bijin mamostî, hunermendî, tu li hundir bavî, li qarşiya pîreka xwe mêrî, li qarşiya bavê xwe kurî. Yanî rolê te pir hene. Ji bo wî avî tişkî meriv girkî biguherine en mezin çi ye? Tu ne bi serê xwe ji niha pêvtir. Heta ki tu bibî bav yan jî mêr ama dîsa mêr jî hinkî ama bav pir ki tê li zarokê xwe xwedî derney û vêya berpirsyarî ye tu mecbûrî bikî ki tu li zarokê xwe xwedî derney bavîtî nekî heqê dewletê heye wî ji te bigire ew jê re bavîtî bike tu mecbûrî wê çaxê tu jî Ne bi serê xwe tu sûc dikî. Yanî qebaheta te heye tu ke te wî aniye dinyê tu mecbûrî lê miqate bî. Ji bo wî ya wî bi te re dibe weka em bêjin çawa weka destê te milê te dûvikî. Dûvikî gelkî qîmetê wî zanibî. Tê bi wî ya biguherî. Ema jiyana xwe çiqa hindik tişta biguherî hewsa ji bo wan rolê te bi rastî û bi xweşî û bi rehetî tu bikî Ew seba çi? Peki wan guhertina çi ne? Çi ne? Çi ne? Sebî mecbûrê te bibîne. Sebî mecbûrê destê xwe bide te, bîna te bigire. Dengê te her guhê wî. Tu bi destî wî bigirî. Tu wî bielimînî bi rêvçûndinê. Tu wî bielimînî xwendinê, tu wî bielimînî nanxwarinê. Ama tu her çi wî dielimînî, carkê tê jê re bêjî heta ki bike, heta ki bike. Tê destê xwe bidî pişta wî, piştî ki kire jî wî tiştî tê destê xwe bi temamî jê bigirî. Ji bo ki ji niha pêvtir ew bi tena xwe karibe here. Heta bi firê keve. Warê bifikre Ki wadê sebî nû dest bi birêvçûndinê dike. Te dî ji me re digotin tena tena. Erê, pa Tena tena. pêşî e. Tena Bi çapelûk. ten, tena tena e. Tu çiqa kêfxweş dibî bi roja te dixwazî pêşî li ser niga bisekine, wî zev dikî digirî, wî dûz dikî dîsa digirî, wadê kek bû li çepika dixî, cesaret te diyê. Ne wer, li ser niga wehedek sekinî. Ji bi rêv çûndinê çêbû, tu gerekê baş zanibî wê bi rêv çêwndinê, wê elmandinê, Wê sibê di sib we'dê ki tu bixwazî tam li ser nigê xwe karibe bisekine, we'dê ki nû dest pê kire tu li balî bî. Ki tu îro li balî bî, weke wan mînakê gavka din me li ser xwe ê Ewropayî me da, tu wê çaxê ki bi tena xwe ew çû parqê, ne hewceyê tu dê hî li pê herî, ew kare xwe bişemitîne. Çimkî li ba te xwe şemitandiye. Ê yê ki pê re xwe şemitande, Di wêrê ka bi tenê wî de yî bişîne. Çunke da cara dawî ew bi xwe hûn tev de we xwe şemitandibin. Ew ya ji ber ke ew ê biguhere tu mecbûrê di jiyana xwe de jî li ba wan zaroka bî. Ne bi şev ne bi ro miheqeq roje ne etkinlixe ne tu bi serê xwe jî bikî ama gerekî her daîm li ba wan bî. Ki tu ne li ba wan bî ew ê kêm bimînin. Yani her tim mesela di nav malê de nefsa wek rojane di jiyana rojanê de. Çünkü çavê wan rê ye. He çavê wan rê. Ji xwe çaxa ber derî wisa ey cara didibînî ya çavê wan riya bav e. Yani divê her tim kêmasiya wan dijîn heta êvarê mesela ê ku bavên ku dişxulin dayînkê ku mesela naşxulin vî awayî ye. Her du bişxulin jî wisa ye. Yani demek îhtiyaciya wan ewqas heye. Dibêjin ya zarok na na heta çend salî fehma bava nakin. Ya jî mestir e. Ez ser xwe tişkî bêjim. Bêje. Her keskî miheqeq tişkî kêf jê distînin hene. Yani mesela min bi topê lîsteyê diçim masiya carna ev bername pir ji min re weke hobî ne. Hinek tu hin kara risim hene, hinek hene muzîk hene. Her kî hobî kî wan tişkî wan heye. Ê min wan hobiyê min hene ama ên tiştê ke jê kêf distînim xweş rokî min ji bavê xwe re jî gote bi bavê xwe re tişkî bikim. Yanî ez mehrûm jî nemame yanî pir caran me bi hev re tişta kiriye jî ama Em bêjin gereke bi bavê xwe re bikim. Rûniştin kî mesela carna bavê min çe qehwê. Erê. Dixwazî Ji hevala bêtir e li kêleka wî me. Yanî pir cara em kêleka hev de rûdinêne. Bi bavê xwe re tiştêkê dikim di dinyayê de nika tiştê em pir kêf jê distînim. Pir kêfkî mezin dide min. Û ez zaneka dinerim kurê min jî Ji min re were. Yanî ew jî dibêje baba ez wadê bi te re tişkî dikim min kêf distînim. Ji çend roj berê nizam ji bo çi bû wele. Hem çûbûn mala bavê min. Çûbûn mala bavê min kurê min gote go dede bav kal bav kur Em haydê fotograf bikişîn. Yani pir kêfxweşî. Yani tu tu çi jorê digirî tu dinerî destê te de yan ne destê te de tu didî jêrê. Ji bo wî avî tu çiqa bi hev re dem derbas bikî, zeman derbas bikî hewsa nêz dibin. Tabii em li hember bavên sponsor derdikevin ji xwe her tim. Tenê sponsor nîn bin yanî bi wan re eleqedar bibin. Rast e rast bi wan re bigerim, destê wan bigirin, herim biçin. Yanî keş bikim. Ew ê herî dawî yanî ev tişt bi wan re bimîne zarokan re. Ew ê nevêje ji min re vî a sten, vî tiştê biha ji min re sten awa kir. Ey bêje a bi min re a vê lîstikê lîst. Me bi hevdu re puzzle çêkir. Em bi hev re çûbûn wirê. Erê em çûbûn. Em bi hev re vî tiştan Em çûbûn nav Gulîstana û wele me eşêv kiribû. Tiştek na kar jî tu bi hevdu re bikî. E yanî xweş e wê bi hev re bûn her tim wê têkiliyê wê bînin bîra xwe. Ji ber Ji bo vê min got jî îhtiyac mestir e aslında. Çimkî kêfxweşî tê de ye. Ay nî wisa rast e. Vêga min got sponsor tabî çi hat bîra min bi pere re têkildar e ya. Wek diyariyê hediye jî di van rojan de tê dayîn. Çi her kes gelek mesela bertek nîşan didin jî heye ya tişt xweşiya dinyayê tu caran em dibêjin ya dayik dibêjin kulîkekî jî tu jêkî tu ji min re bînî bes e divê dilê min kêfxweş be bav jî ye divê wisa bila tu tiştekî nizam bav wisa nin çi diyarî ji te re heta heta na çi te wisa kêfxweş kir çi sten ji te re sebiyên te wisa Wî mînaka gavka din min da wî mînaka a ki min stendî herhalde. Wan zaroka ki min kirine bav ji xwe xelata en mezin e. Yanî heqeten tişkî pir pir cuda ye. Yanî heta ku zarokê meriva çê nebin meriv bavê xwe jî fehm nake. Meriv nizane bavîtî jî. Yanî meriv dibin me çê kirine û li me miqate bin. Te me çê nekirina. Hinek hene were dibêjin ya. Na ne were ye. Yanî rast e heta çê nebûyî di jiyanê de tune yî ama piştî ku tu çê bûyî çend heb zarok dibe bira bibe heqsa uzuv in heqsa organ in yanî bê yekî nabe û gişî bi qîmetên bavîtiya en mezin û xelata en mezin ku meriv bêje yanî hediya en mezin çi ye? Ki weka gavkadrê min got ez ji bavê xwe pir pir razî me Xwedê jê razî be. Ki zarokê min jî ji min razî bin. Yanî hediya en mezin e ew e. Pir Ji bo dê jî ji bo bav jî. Tu edê dinerî li te dinere çavê wî dikene. Ew yê ji xwe hediya en mezin e. Ez dibêjim mamoste bersivek wisa polîtîk de tu xwe dê van rojan de ji bo diyarî bistînî pere bi xwe dîsa ji bava distînî. Ez dibêm pere dîsa ji te stendin çûn tişta stendin loma wisa dibêjim. Na ji xwe dibê dibê bide. Erê. Dibê te pere bide ama nizan be min çi stendî. Erê. Sponsor e yanî. Ay diyarî bide wê demê pere em dîsa ji bava distînî. Ez jî nizanim ma em. Allah. Ya pir xweş e. Ya carna me got pere dîsa ez çûm nav hundira dê dibêje ya mesela keçi dîsa eyb dike şerm dike ji bav naxwaze her tiştî barê dayika pir zehmet e. Çim ba dayika divê ez viya dixwazim ê divê ka bavê xwe ji bavê xwe divê na ez şerm dikim tu ji min re bêje. Her tim dê dixin navê ortê. Ê dê jî çi bike? Dê çi jê re divê bav zarok re navêje. Ji dê re divê dê dîsa tiştekî wisa jê heye ji ber vê yekê yanî mesela bav her tim ji hêla pera ve jî diçe ya ba dê dibêje divê wele bavê te hewqa tenê daye ya ji hewqa de bav divê na wele min hewqa nedabû nizam çi çêbû wisa tiştê şêrîn jî tê jiyîn di malê de wê ew kê jî hetê tiştek Ew ya jî ji wê otorîtebûnê tê em bêjin mesela tu xîzî tu keçî keça malê yî. Tu nizanî perê bavê te çiqas heye tune ye. Tu dixwazî em bêjin qondirekî bistînî. Wê qondirê wadek tu distînî tu li perê wî nanerî perê bavê min heye. Ama em bêjin mesela bav ji ber ku wê veşartiye ya nizane çiqas perê wî heye. Qîz jî nizane çiqas perê bavê heye. Tiştek dilî wî bijiya be çi wî dixwaze. Ama ki bav ne bi wê otorîtebûnê weka ki te gote bavê me bi me dişêwire. Ke hesabê ve li ortê be. Qondirekî baha tê herî ji bavê xwe bixwazî. Tê diya xwe têxî dewrê. Na, tu zanî çiqa perê te heye, binê otorîtetê heta wirê jî zirar dide meriva. Tu çiqa vekirî bî ji zaroka re, bavîtî bûya wî xweş e. Tu çiqa vekirî bî, tu çiqa bişêwirî, çiqa bi rewşa te zanibin, hewsa ew ê hindik te rehetsiz bikin. Perê te çiqas e? Ew ê vê qonderê li gora xwe. Ew ê bêje kî wele min jî viya pir hez kir, ev ya biha ye. Ema ji viya jî hez dikim, ev ya jî ew ê bi qasî wiya kêfxweş bike, ema ez karim wiya bistînim. Wê çaxê diçe bi wiya qanaa dibe. Ji bo wî ya wî otorîter na şêwirandin. Bavêk bi hev bişêwire. Bi zaroka re bişêwire pir bavîtîkî dehî mestir tîne. E, herî dawî pir kin wextê me pir nema. Ez viya ji meraq dikim. Ê ku tê dev ji hev berdidin. Du zewcin dev ji hev berdane. Mesela têkiliya bavan bi zarokan re bira çawa be? Hindî tê em parîkî behsa wî ya ji. Viya pir girîng e. Xwîska dehî zûtir hatibûna. Me nizam bû wextê me. Derhênerê me jî dibêje kek Bakir divê wela caran çi zû divê bû pirekî av çû. Wey tasa me tasa ava me bi serê me de derbe jê kirine ji nişke ve ez şeqizî min got çawa wisa zû zûka qediya. Vê realîtekî li pêşiya me ye yanî çiqa sebiyek li ba bavê xwe hebin ne sadece ê ji hevdû çûne. Êk ne li ba bavê xwe jî hene. Ama fîzîkî ama rehmet kiriye ama ji hev çûne boşanmayê. Evana bi hawakê heye. Bav eger ki qeweta wî bigire Em bêjin ji hev çûbin. Bav eger ki zarok ne li balê be heta jê tê xwe bigîne wî. Û ji wê ji hevçûndinê eger ki bav ya jî dê bi serê xwe bi tena xwe werin ew kirin em bêjin sûc dixin stiyê ya bavê xwe ya diya xwe ya. Dê jî bav jî girkê en tiştê ki nekin. Hevdu. biçûk nekin. Hevdû biçûk nekin. Çimkî şûna bavê wî jî ti zilam nikare bigire, şûna diya wî jî ti pîrek nikare bigire. Û dê jî bi serê xwe nikare bibe dê û bav. Heta kare bêje ez ê bavîtî jî bikim, ez ê dêtî jî bikim. Ne mimkun e. Karê xwe teqlîdê bav bike lê yalnız bavkî ne baş be wê. Bira her kes wezîfeya xwe bîne cî, her kes rola xwe bizane. Heta ji wan tê bi şeref bi şerefê bide yê qarşiyê. Gelek gelek spas dikim mamoste bi zanyariyên te ku te rave kir ji vê derê de û me pîroz kir bi hevdû re tu jî wek bavê dîsa ez pîroz dikim roja te û Pervîn re jî û Îrfan re jî ez gelek spasî xwe dîsa bilêv dikim bi hunera xwe tevlî civata me bûn. Wey bînê rê me tabî em dibêjin rûmetê her tim em bidin hem bavê xwe hem dayikê xwe xisûsî me a bavan îro pîroz kir em zêdetir bidin wan û dilê wan em şa bikin wisa wek şanaziya di nav malê de jî divê wek bi diyarên piçûk be jî bi hezkirina xwe ya îfadekirinê jî hûn dikarin wisa roja wan pîroz bikin kî ê ku dûr bin jî ji wan ser navê wan xêra bikin diaya bikin bi vî şeklî jî hûn dikarin roja bavên xwe pîroz bikin. Baş e. Em ê xatir ji we bixwazin heta hefteyeka din em ê xatirekî şêrîn bi tevî muzîkê ji we bixwazin. Destim birdi bobbey Wey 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 barana Baxewan gazî kirdinekey Qot birdim wey canana Araq mendo be destî hey Wey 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 barana Erê destyan lê mede Lê mede dey lê mede Cêgey pencey yarana Esmeran çawyan ciwana. Li baxek te min çinim henar Wey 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 barana Baxewan lim kewte hewar Bot mirdim dey canana Cergo dilem bû be bîmar Wey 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 barana Erê desyan lê mede Lê mede dey lê mede Cêgey pencey yarana Esmeran çawyan ciwana.